Recordê xwe dest pê dikim. Dîsa roj baş hevalno. Silav û rêz û hurmet. Em li hefteka din dersê xwe li ser civaknasî û zanyarên civaknasî em didomin. Em niha li ser medreseya Frankfurt an jî xwendingeha Frankfurt dipeyvin. Min bawerim dikarim ew parve bikim ji bo we. Erê ew ew screen parve bûye ji bo we. Ez bawerim niha dibînin xwendingeha Frankfurt û pişra jî yek ji wan ke dijminê ne dijmin lê rexnegirê xwendingeha Frankfurt e Karl Popper kesekî pir bi nav û deng dibe salê 94 çû rehmet. Digel rexneyê her du alî em îro li ser wan tişta hinekî disekinin. Xwendingeha Frankfurt rastî li navbera her du şer çêbûye yanî piştî şerê cîhanî yekê ku çêbû herbî alemî ewel û ula nizanim kamên baş e muthennaya muzekkere ya muennese herb alalemiye el ula ne erê îdî ew 1001 cudayî piştî şer li mujtemaatî Ewropî çêbû bû civakên Ewropî de. Wan xwendingeha Frankfurt çend zanyarên bi taybet Almanî ne hemû rexneya xwe pêş dixin li ser rewş çima ew facîe çêbû, çima şer çêbû. Êdî rexneya xwe li nazîzm digirin li ber ku li wir sereta nazîst xeyala nazî nazî çêdibe nasî nazî ye rexneya xwe li kapîtalîzm dikin rexneya xwe li yanî rexneya xwe zêde dikin yanî bi kurtasî wana grûpek bûn grûpekî genc bûn ku narazî bûn ji her tişt narazî bûn ji alem û adem dibêjne li her tişt narazî bûn îdî wan zanyar li xwe jî narazî bûn yanî ew tiştekî balkêş em bêjin belê heval bûn bi hev re xwendingekî ava kiribû kesek ji wan dewlemend alîkariyê wan dikir lê bi hev re jî hizra hevdû nakokî zêde hebû Lê bi taybetî wana bi wekî rexnegirê Marksîstî hatine nasandin. Hene pişt ra jî ma ba'd el hedatha hinek tişt kirine bi taybetî Habermas ke ez bawerim niha jî jiyan de maye yan miriye nizanim çend sal berî ta 2010 jî ez bawerim jiyan dabû niha nizanim min xeberê min tune jiyan de mabe hebe Habermas. Lê wan zanyarên bi nav û deng li Medresa Frankfurt bi taybet yek du du ji wan in ku bi hev re ji zêde kitêb û karê xwe nivîsandine, Horkheimer digel Adorno. Heval Luqman jî wextê hat legel li ser Adorno dipeyve ji ber ku ew Adorno hez dike û belkê karê xwe akademî jî li ser Adorno kiribû. Yek di wan jî Herbert Marcuse ku ew rastî Herbert Marcuse rexnegirekî cidî Marksîzma Kitêba xwe li ser rexneyê Marksîstî zêde baş pêşxistiye. Rexneyê hem Marks dike hem rexneyên wana ku şiroveyê Marks dikin wekû Althusser û wekû Karl Mannheim û wana Marcuse bi kûrahî li ser wana disekine. Yek ji wan din jî navî Erîk Fromm e. ku pişt re Almanya terikand û çû li Amerîka jiyan kir, keseke bi regezê xwe Yehûdî ye. Zêde ew bal kişande ser pariyê nefsî, li ser Sigmund Freud xebat kir, rexneya xwe li ser Freud girtibû ne zêde felsefe. Lê ji hemû binavûdengtir ke niha jî maye wekû feylesûfekî ma ba'del Marksîye ya ma ba'del Hedatha tê naskirin Habermas e. Jürgen Habermas ke û nizanim wekî min got niha maye ya ne lê kitêbê wî giring li ser meslehe û merîfey beşerî kitêbekî pir giring e heya niha jî. Ma bi kurtasî dixwazin li ser wan xeyal û fikr û hizr û rexneyê wan çend heval bipeyvin îro. Giringiya rexneyê wan rastî bi taybet ew du meriv ke min got metoda rexneyî pêşxistiye. Rexneyê wan jî hem rexne diyalektîkî Marx digirin lê dîsa jî tîyor û tecrebe bi hev re wekî ezmûn di pêş dixin ku wana şiroveka diyardeyên civakî dikin li ser esasek ku ne tam pozîtîvîst e ne tam dije pozîtîvîst e jî lê wekî min got ji ber ku wana ji xwe nakok in wana felsefe zêde dişopînin wana wekî felsefe tên binavkirin zêdeyî wana carna tişt dibêjin ke nakok e ligel xwe jî yanî min îro tiştekî dibêjim li ser navê wan. Lê piştî wextekê din tiştek dibêjim cudayeke min gotiye. Tu dibêjî êdî Adorno wisa got çima niha wisa dibêje rast e. Carek wisa gotiye lê pişt re xeyala xwe guhartiye û xeyala xwe bi awayekî din pêşxistiye. Ji ber ku wana hem her zeman li ser felsefe xebat kirine, rexneyê xwe û xwenewkirdin kirine ke ew tiştekî giring e ku bi awayekî zor kûr û hûr, hûr û kûr wan tişt kirine. Rexneyê her tişt jî kirine. Ji ber vê yekê em dikarin bêjin wana ji xwe bi xwe tevlî hev in. Eger bîra we bê hefteyê borî jî min got Max Weber ji xwe tevlî hebe. Carek na em liberal ew dibînin, carekî din em sosyalist û çep ew dibînin, carek ew wekî oldar û giringî ol ji bo civak ew xwe dimeşîne. Carna dibêje civaka diyardeya civakî tiştekî seqafî ye zêdetir heya tiştekî tecrîbî. Em lazim e berê xwe bidin seqafet, berê xwe bidin ol, berê xwe bidin remz, simbol, ne tenê berê xwe bidin tecrebe û ezmûn wekî August Comte Durkheim dibêje. Yanî wan bi awayekî wekî Max Weber dixebtin. Yanî ez bawerim carna mesele ew e ku ana eqlê Elmanî, eqlê senterî Ewropî li mêjiyê wan de bi awayekî zelal heye. Ji ber vê yekê em dikarin bêjin xwendeka hevalên qutabxaneyî Frankfurt ya xwendingeha Frankfurt tevlîheviyek ji nav hemû civaknasa em dikarin bibînin ku ne hemû ne ne ewan bêjin ne tam ji dijî yek ne tam jî teslîmî yek dibin. Yanî em wana nîve Marksîst dibînin, nîve Dorkheimîst eger bijên ew musteleh rast be dibînin, nîve wekî August Comte li ser wezîyet dixebtin, carna wan diçin wekî Max Weber dijî wezîyet ewan îfade dikin. Îdî em em dikarin bêjin tevlîheviyekî zor giring dibînin navanda. Lê wekî tiştek eger bêjim mêtode wan mîtodekî tevlîheva lê dîsa jî carna tekez dikin ku mîtoda vekolîna civaknasî lazim e mîtodekî zanistî be. Wekî mîtodekî bîrkarî, bîrkarî bi soranî yanî riyadiyat bi erebî yanî matematîk an jî ulûmî tebîî yanî civaknasî jî bi awayekî wekî ulûmî tebîî yanî zanistên xozayî social natural science yaxud matematîk tê yanî hesab û hesabdarî tê kirin ji bo wan diyardeyên civakî jî yanî wan Eger me ew giringiya wan ji bo meseleyê ilmê îctîma yan civaknasî wekî zanistekî xozayî ya zanistekî tebîî riyazî bibînin, li wir em dikarin bêjin ewan li ser tecrebe zêde dibestin. Em dikarin labelê xwe bidin wî wana ku xwendekarê August Comte û Durkheim in, wana pozîtîvîst in. Lê li aliyekî din de tiştekî din pêş dixin ku zor giring e ji bo me, meseleyê tewîl. Tefsîr heye, tewîl jî heye. Hûn her du kelîmê erebî baş ji min baştir dizanin. Bi îngilîzî hermonetîk, hermonetîka bi latînî. Rastî yanî tewîl li tiştekî li tefsîr jî li şirove jî mezintir e. Nizanim çawa me tewîl bikin kurdî, lê dîsa jî hem erebî bi kar tênin tewîl. Eger bi tirkî heye heval wişey tewîl yanî hermonetîk Kesek dizanê erebî tewîl pir qûl e, pir kûr û manadar e rastî. Mesela em em dikarin tefsîrî hinek diyar de bikin lê têkis heye têkstî felsefî em nakarin tenê tefsîr bikin belkî tewîl dikin. Belê heval Xelîl bêje. Em dikarin bêjin watedan? E'ta ma'na. Watedan, e'ta ma'na. E'ta ma'na. Yani mana pêdanê cuda. Yani şirovekirinekî kûrtir ji şiroveyê wextê em dibêjin. Mesela em em dikarin şirovey şerek bikin, şirovey diyardeka civakî bikin, lê nakarin şirovey hinek xeyalî felsefî bikin bi tenê be şirovekirin, belkî tewîl dikin. Li Qur'an da heye mesela hinek manayî kûrî diyardeyên mucize û felsefe wan tişta heye. Li Qur'an dibêje wema ye'lemu te'wîluhu illallah. Werrasixûne fîl îlm yanî tenê Xwedê dizane tewîl bike. Merev nakare tewîl bike. Yanî tewîl tiştekî ez dibêjim li zimanê erebî de ji tefsîr kûrtir e, ji tefsîr menalîtir e, menaya wî zêdetir e. Wana dibêjin lazim e bi îngilîzî, bi latînî kelîmek heye navî hermonetîk e ku ne tenê explain e, ne tenê experience e. Yanî bi îngilîzî em dikarin bêjin explain dikin, yanî tefsîr dikin. Yanî şirove dikin. Lê tewîl û hermonetîk pêdanî menayê cuda ye. Menayên cuda ji bo tiştek. Meselen em dibêjin. Marx keseke ku li hemû jiyana xwe de aborî bi giring girt. Eme şirove ye, şiroveyê Marx wisa dikin. Ji ber ku dibêje aborî giring e we du tebeqe heye, tebeqeyê amîl û tebeqeyê re'smal, yanî çînê jorîn û jêrîn, çînê kirêkar, karger û çînê sermayedar. Eve tefsîr e. Lê wan dibêjin na. Hûn li piştî manayên şiroveyê Markis em tewîl dikin, Markis ji xwe ne kesekî alimê iqtisad e, aborînas niye, belkî kesekî civaknas e. Yanî me me dibêjin ilmil iqtisad il Marksî, ew tiştekî zor bi nav û deng e niha, lê wan tewîl dikin dibêjin na, ilmil îctîma il Marksî, civaknasiyê Marksî. Marks ji xwe civaknas e, ne aborînas. Yanî mesela ew yek tiştên xeyalê wan e. Ber vê yekê tekstên Hegel, tekstên giringê Hegel ku Marx fam nekiriye, wana fam dikin ji ser vê xeyal rexneyê Marx dikin. Ji ber vê yekê min berê got ke medreseyê Frankfurt medreseyeke xwendingeheke ku rexneyê Marksîzm dike. Yani wan gavek pêştir diçin dibêjin Marx şiroveyê Hegel kiriye, em tewîlî Hegel dikin, bi wî jî neqdî Marx dikin. Meselen Habermas yek ji wan bi nav û dengên xwendingehê dibêje şer çê dibe navbera du tebeqe و du tebeqe jî lê ne lazim ew tebeqe tebeqeyê amîl û tebeqeyê re'smal be. Yani ew du çîn ne lazim e çînî ba jêr û jor bê. Belkî çînek din heye, yani wekî Max Weber dibêje çînekî nawend e, ew çîn dikare guhartinê civakî çê bike ku Hegel bi awayekî cuda şirove kiriye, Feuerbach bi awayekî cuda şirove kiriye, Marx ew nefamiye. Marx ew fam nekiriye. Yani meselen dibêjin Marx rexneyê Hegel kiriye, gotiye Hegel kesekî ruhanî ye, Hegel keseke li ser xeyal û ruhaniyet tekez kiriye, lê rastî Marx bi xwe utopî ye. Marx jî bi utopiya gehiştiye, wekî wê dibêjine êdî mujtemekî komyûn, çi dibêjine mujtemekî şiyûî, komone çê dibe êdî hemû jiyan gurg û pez bi hev re av vedixwin ji yek kanî, ew çê nabe, ew utopiyeke ku Marx gotiye. Meselen Medresa Frankfurt dibêjin Karl Mannheim ew xeyalî Marx şirove kiriye, lê em xeyalî Marx tewîl dikin û rexneyekî kûrtir digirin. Ji wê jon din jî em tiştekî din bêjin, refzek çê dikin. Refz dikin ji bo hetmiyet, meseleyê hetmiyet ku Marx tînê hetmiyeta tarîxî, çi dibêjinê hetmiyetî tarîxî heval? Nekarim tercemeyê Kurdî bikim. Gerekî. Ha? Gerekî. Gerekî. Yani êdî her dibe, hetmen, hetmen çê dibe, mutlaqa çê dibe. Gerek, gerek bibe. Belê. û rexnê nerîna xwe jî ji bo civak wekî ewey Dorkayim digot, النظر الى الاشياء نظر الى الظواهر الاجتماعية كاشياء nerîn ji bo diyardeyên civakî wekî tişt. Êdî ewe tişteke ezmûn tê kirin wekî tebîet wan jî ew ewan jî tam ew napejirînin و carek din jî rexneyê pozîtîvîzmî beht yanî mucerred pozîtîvîzmî rût tenê wekî pozîtîvîzm wekî August Comte digot mesela ilmî îctîma wekî ilmî fîzyaya tecrebe û ezmûnê ilmî fîzya çawa ye ilmî îctîma jî wisa ye wan ew jî refiz dikin li aliyekê din meseleyê wehdetul menhec aniye lê ne bi awayî wekî Karl Popper dibêje em pişt re li ser Karl Popper jî dipeyvin wehdey menhec yan dibêjin nazariyey me'rîfe epistemolojî bi awayekî hem ezmûn hem praktîk û hem tiyor jî bi awayekî tînin ji bo şirovekirina yek diyardeyê civakî. Î meselen em eger li ser meseleyê misaliyet meselen misal yan çi dibêjine misaliyet wêna û tesewirek ku ne rast e xeyala xeyalî ji bo wan bi awayekî tekez dikin ku Marx madde bi giring girtiye wan jî dibêjin okey rast e giring e madde giring e madde her tişt e meselen dibêjin Marx gotiye la ilahe wel heyatu madde ne lazim e em tiştê xeyalî û xwedê û tişt çêkin heyat yanî jiyan yanî madde yanî ew ê tiştek ku berhest û berdest e meselen ew giring e lê dîsa jî meseleyê mefayî tiştên ku mîsalî ye ji bo wan yanî wan e niha xwe jî neqis dikin yanî li aliyekî dibêje bîrdoza Marx ku madde bi giringtir ji xeyal û wêna dibîne tiştekî zor giring e û mefayekî bîrdozî wî heye ji bo civak. Li aliyekî heman alî de wextê ku rexneya tund ji Marks digirin dibêjin çima ew mîsaliyet bi başî nehesibandiye û her tişt giringtir ji bo wî madde ye. Yanî rexneya Marksîzm li aliyekî digirin, rexneya xwe jî dikin ku çima rexneya Marksîzm dikin. Wekî min got ji ber ku wana tewîl dikin. Her carna to wana wadar dikî dibêjî mutehem dikî dibêjî çima wisa dibêjin dibêje babe to min fam nekir. Ewe to şaş min fam dikî tewîla min nas nakî tewîla min fam nakî. Rastî medresa Frankfurt derê xwe vekir derê nivîskar vekir ji bo wan tiştek ku pişt re em dibêjine postmodernîzm. Meseleyê guman Meseleyê guman. Aha li zemanî moderna her tiştê mujde ye, mujde. Mujde yani çî beşaret. Meselen jiyan xoş dibe, Xwedê nemaye, heyat hemû madde ye, heyat hemû ezmûn e, em bi ezmûn jiyan dikin, îdî jiyan xoş dibe. Meselen wekî Karl Popper dibêje mujtemeyê me nêzîkî kemal e. Nêzîkî îdî temam bûye mujtemeyekî perfect. Kitêbekî pir giring çêbû piştra li nav li Ferensa li ser bandora medresa Frankfurt ku dibêje bi navê Rîbon Rîbon Society de Spectacle يعني المجتمع المثالي المجتمع الكمالي مجتمعێکی تام سۆسایەتی و جڤاکێکی تام تەمام عیار و کەماڵ ئیتی بێ بێ پرۆبلم ئەو بوو بوو جۆرێکی ترێند ینی بوو بوو مۆدل کە ئیدی هەر تشت باش بووە لێ ئەو خەیاڵ و تەویلێن مەدرسا فرانکفۆرت ئاوایەکی بە ئاوایەکی گومان دیسا ئانی گومان و فەلسەفە دیسا تۆخ کرد مەزنتر کرد یعنی هەر تشک و مۆدێرنە دبێژە ئیدی ژیان خۆش دەبێ و مژدە دەدا ژیانێکی باشتر تێ ڕێمە پۆست مۆدێرنە هات گوت نا گومان زێدەتر گومان چێ بوو مەسەلەن یعنی ئیڕۆ ئەگەر کەسێکی وەکی مەسە فۆکویاما فوکویاما کە دبێژێ the end of history ئیدی history نەما ژیان هەموو ئەوە کو ئەمریکا تەجربەی ئەمریکا گرنگە ئەوە وەکی مۆدێرن تێ خەیاڵ لێ وەختێ تۆ ڕخنەی وی دکی تۆ دبی پۆست مۆدێرن مەسەلەن یعنی هەنێک ژ خوندەکە هەواڵێن مەدرسەی فرانکفۆرت وەکی پۆست مۆدێرن تێن خەیاڵ کردن بتایبەت هابرماس ما بعد الحداثة پشتی مۆدێرن و تشتێکی دن کو وەکی ئیزافە ئەم دکانن ببینن ji مارکسیزم و ماکس ڤێبەر و هەمووان جڤاگناسێن مەزن کو مەدرسەی فرانکفۆرت ئانیە تشتەکە وان ڕەخنەی عەقلی ئەداتی دکن هون دزانن فەیلسوفێکی مەیە گرنگ هەیە ناوی وی کانتە ئەمانوێل کانت ئیمانوێل کانت کانت ڕەخنەی عەقلی مجرد دکا ڕەخنەی عەقڵ دکا دبێژێ عەقڵ هەر تشت نییە ناکارن ئەم بە عەقڵ هەر تشت شرۆڤە بکەن لازمە تشتێن دن ڕەوافدی دن نازانم ڕەوافد دبێ ترێن بە ئینگلیزی بە کوردی نزانم دبێ چی ڕافد ڕەوافد یعنی ئەم نەکارن بە تەنێژ عقل ئیسفادە بکەن پشتی عقل ژی لازمە عقلی محض عقلی مجرد عقلی ئەبستراکت ناکارێ هەر تش بۆ مەشرۆڤە بکە وانە تحلیلی سێ تش دکەن دبێژن سێ عقل هەیە عقلێکی ئەداتی هەیە ئاموریە عقلێکی مزەیەف هەیە کو ئەم هەموو ئەم نها لە مجتمعی بەرخۆر کەلیمەی بەرخۆر من نەکاربوو بکەم تەرجەمەی سۆرانیە یعنی مستهلک مجتمع مستهلک جڤاکێکی بەرخۆر نە بەرهەمهێنەر نکارێ سەمەرەی وی هەبێت نە دخوا. مەزەختی ئەم لور بکاتن مەزاختی. چی؟ مەزاختی. مزەختی سەرچاوە مجتمعێکی مستهلک مزەختی ئەو مجتمع کە ئیدی هەر تشت کەنسیوم دکا بە ئینگلیزی کەنسیوم کەنسیوم سۆسایەتی یعنی بکارتینە لێ بەرهەم نایەنێ نایەنە ئینتاج ناکە عقلێکی مزەیەف هەیە کو ئینتاج نییە تەنێ عقلێکی دەرەوە عقلێکی دەرەوینە عقلی سێمژی هەیە عقلەگەیە تحلیلیە دکارێ شرۆڤە بکە یعنی ئەو سێ جۆر عقل تەنێ بە یەک ژوان ئەم نەکارن ژیانە خۆ بدۆمینن هەر سێ لازمە هەنێک شرۆڤەیەش بۆ ئۆگەسکۆنت ئۆگەسکۆنت دبێژێ سێ مەرحەلەی تەتەوری هەیە یەک ژوان میتافیزیق بوو یەک ژوان مەرحەلەی وەزعی بوو یەک ژوان مەرحەلەیەکی دن بوو کە فەلسەفی بوو نها ئەو وان دبێژن ئەو سێ عقل هەر سێ لە هەمان زەمان لازمە ji ber vê yekê jî ewan hinek wuzuh têda tune ye, roşin û aşkira nîne, nazanin em tam çi dixwazin, carek rexneyê xwe dikin, carek rexneyê xelkê din dikin, hinek tevlîhevî çê dikin, jê bi her awayî wextê xwe rizgar dikin, xwe necat didin, dibêjin baba em tewîl dikin hûn me fam nakin. Başa. Wekî min got ji hemû giringtir Habermas e. Bila em li ser Habermas hinekî bisekinin piştre em biçin bo Karl Popper. Wekî berê diyar bû pir bandor kesek ku pir bandor û naskirî be li medreseyê Frankfurt Habermas e, Jürgen Habermas. Ji ber ku ew wekî jenerasyonê didû jî tê. Emrê wî zêde ye. Digel Horkheimer û Adorno bûye, xwendekar bûye, wane hemû wan tiştên hedase dîtiye. Lê pişt re jî jiyanê xwe li çapterê dûyê jiyanê xwe, beşî dûyê jiyanê xwe ew rexneyê Marksîstî girt. Navê wekî postmarksîst tê, wekî posthedase çi dibêjinê, ma ba'd el hedase piştî mark nogerî navê wî hatiye dîrokê de. Li wê tiştek pêşniyaz dike ew, yanî pêş dixe, xeyalek pêş dixe dibê eqlî tewasulî, communication, konseptî communication. Niha jiyan jiyanekî cuda ye, teqenî, teqeniyet, teknîk bi îngilîzî, teknîk û communication bi awayekî mêjiyê me guhartiye, perspektîv, wichenazerê me, perspektîvê me û bi awayekî guhartiye ke em êdî nakarin şiroveyê berî ji bo me nabe. Ji ber ku wextê Marx tiştekî gotiye hemû şaş e. Wextê Hegel tiştek dibêje li ser jiyan, ew ji zemanekî jiyan şirove kiriye ku tam ji zemanê me cuda ye. Habermas tiştekî dibêje ku min belkî du hefte berî li ser navî zanayek ew got lê bila navê wî jî bêjim, dibêje eger mirovahî, umrê hemû mirovahî bibe 24 saet, ew sedsalê dawî ku moderne hat, ki şorşî Ferensî û şorşî pîşesazî, yanî sewrê senaî, şorşî pîşesazî û şorşî Ferensî, yanî ji 880 heya îro ew sedsal, 120 sal, 130 sal bikin yek deqe. Yanî umrî jiyanî mirov hemû 24 saet be, 23 saet û 59 deqe ew milyon milyonha sal ku tê yek deqe jî ew 130 sal be, guhartin ji mêjiyê xelk, ji perspektîva xelk, ji jiyana xelk, ji tebîet û xozaya xelk bi wê deqe zêdetir e ji hemû 23 saet û 59 deqe. Ew qas guhartin çêbûye. Mesela em niha dibêjin herbî cîhanî ya yekem, herbî alemî yekem, îkî û bîrîncî Dünya Savaşı. Mesela em dibêjin Tirkiye. Hemû ew Tirkiya ku li wir heye 5 milyon xelk jiyan kiriye. Bi Ermenî û bi Kurd û bi Musulman û bi Xristiyan û bi şehîd û naşehîd hemû mesela. Wan hemû şer çêbûye. Mesela em dibêjin Komarî Mihabat. Salî 1940. Hemû Komarî Mihabat ke em niha dibêjin bûye komarek û nizanim çi, hemû 15,000 meriv tê de jiyan kiriye. Yanî rub'ekî Qamîşlo ez bêjim. Îdî li wir bi serok û bi jêrok û bi mamosta û bi muellîm û bi esker û bi her tişt zemaneke meselen. Ya meselen dibêjin İmparatorî Ebasî, İmparatorî Osmanî meselen. Wan wan tişta ku em dibêjin ew qas mezinî nebûye ke em niha dibêjin و ew tiştên ku heye meselen li zemanê berî de em niha bi eqlê îro nakarin şirove bikin. Em dige lazime digor xeyal û eql û kontekst çi dibêjin kontekst aha li İslam da bo Quran dibêjin sebeb nuzul. Yani çima ew ayet îro dibêjin sebebekî nuzulî wî heye tu nikarî bi heman xeyal û sedem ku ew ayet îro hatiye îro şirove bikî. Sebebî îro cuda ye li sebebî ew zeman. Komünikasyon jiyan bi awayekî zor cuda guhart. Habermas di kitêba xwe de dibêje bo carê ewil Max Planck ku transfer çêkir, transformation. Tiştek heye nav radyo de deng. Ji bo carê ewil dengek hat ji Kanada bo İngiltere kesek got elo dengê wî hat. Ewe yek şorşî mezin bû ke kesekî du sê hezar kîlometr, 55,000 kîlometr nizanim çî dengek tê li heman wext tefsîrî ew deng ji wizeyek ji taqeyek ji bo taqeyekî din tefsîr û qulûb dibe li wir deng tê dibe wize li wira deng vedigere ji ber heman wizey xwe em godar dibin yekek dibêje belê. Niha ji bo me ew bîr nakin. Min ji bo carê ewil 22 sal berê ke fax bikar anî fax. Li vir min nivîskiyek xist nav meşînek li Yonan heman nivîskî derket wekî nivîskiya min. Rastî mêjiya min sekna eve çî bû? Yani min berê telefon kiribû. Ji bo telefon eqle min ew qaz mezin nebû bêjim min çi kir? Ew çi bû? Min niha dibêjim elo dayika min li Kurdistan dibêje belê kurê min. Fam nedikir. Lê ji bo fax min ew sekinan. Ey hawar min nivîsandiye daye xwe mezin silav. Ew dixe maşînek maşîn diba wir. Min nedikarîbû fax fax tam şirove bikim. Transfo ew tişt ku naw radyo çêbû, ew tişt ku naw telefon çêbû ji bo salê 1860 ji bo cara ewil yek thewrey mezin bû ke êdî mêjiyê xelk guhart. Em hemû ew hikaye dizanin li welatê xwe yê kurdewarî dibêjin carê ewil radyo hatiye radyo bîniye xelk dibîne ke dengê radyo li wer qulê biçûk heye ewê mikrofon li wir deng tê. Lê pişta muzîk temam bûye teşwîş hebû nizanim hûn jî hebû teşwîş dixist ser radyo wî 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 Merev zanîbû ew girye dike, birçî ye. Xwarin anîbû xistibûn vê qulê biçûk. Belku birçî ye, zarok jî birçî ye meselen. Yan merev têda ye, merev têda jiyan dike. Ya li televizyon dîtine meselen merev kuştine. A niha ji bo me tam normal e. Doktor. Belê. Ez ê kenokê bêjim. Kerem ke bêje. Radyoyekî xira dibe dibe cimiyê temîrçî. Belê. Kevn ji bayê mezin e kevn e. Enga diveke mişkek jê baz dide. Belê. Dibêje her wala çênabe muzîyeta baz da. Rast e. Hûn yani hikayet zêde hene li wir. Lê wextê min zarok bûm, bîra min tê li gund radyo televizyon televizyon tune bû. Radyoyê me hemû gund yek radyo têda bû. Ê apekî min bû, navê Abdullah bû. Em bi soranê bêjin Ebe. Ebe biçûk kiriyê Abdullah ya. Êdî apê min ê mezin digot here radyoyê Ebe bîne. Radyoyê Ebe dihat hemû gund kom dibûn wî yanî baz sed sal berî nakim bazî 30 sal berî dikim. Xelk kom dibûn godar dibûn heya êdî ew wesiya dibû. Min bîra min baş tê haciyekî kal li gundê me digot bila ew jî wesiyaya bila hinek îsrahet bike. Ji kerema xwe bila ew jî hinek îsrahet bike. Yanî bi eqlê xwe digotin ew Ayşe Şan e li wir muzîk dibêje. Dengê xwe stran dibêje bila êdî ew jî wesiyaye bila hinek îsrahet bike dengê wî bigirin. Lê piştra êdî dengê wî nedihat wextê wî diçû. Carna jî dibû kirmancî radyo dibû kirmancî digot bila pîla wî neçe bû erebî. Yani ew qas qeweta me bû me nedizanî soranî û kirmancî kîjaye. Yani li gund bû ew bû erebî êdî bila pîla wî neçe. Heman hikayet min bîstiye ji Farqîn hevalê min niha li wir mamosta ye belkê hûn nas bikin Selîm Temo digot gava ku radyoyê Bexdad dibû soranî babê min digot bila ew pîla wî neçe êdî qewe qeweta wî bateriya wî neçe bigire heya dîsa dibe kirmancî. Ji ber ku nîve kirmancî bû radyoyê Bexdad nîve jî soranî bû wextê dibû soranî digot ew bû erebî. Tam heman tişt. Niha komünikasyon heye, ez dizanim Zazakî heye, Hewramî heye, Lurî heye, yanî cem me, ez dizanim Efrîqî heye, Reş heye. Mamostayekî me digot cara ewil salî hefte, mamosta Hesen Qazî, min xwaz ew bike mîwan lê mexabin ew zûm û tiştê wî tune ye. Xelkî Mehabad e, niha li Ewropa ye. Digot cara ewil xizmekî me hat London, ew li xwendekar bû li London, 50 sal berî. Min li hevalanî ew girt li metar reşek dîbû, hevalekî reş dîbû li metar. Piştî sê roj em li otêl derketin li bajêr reşekî din dîbû. Wela min ew roj sê roj berî ew dît. Min got daye bêjge li Londra ji yek reş zêdetir jî tê daye ne yeke tenê. Yani her halde em dibêjin communication xeyala me guhart, jiyana me guhart. Êdî em ew şiroveyên ku berê me dikir ew çû. Hikayetek heye niha nav Çînê da li ser teknolojî zêde dibêjin. Dibêjin ew kes ku li salî 1980 berî 80 ji dayik bûye yan piştî 80 yani niha ez salî 80 me têr 40 salim ez navberim li wir. Eger salî 79 berî ji dayik bûme ez immigrate bûme ez bûme hicret hicret kiriye nav teknolojî teknolojî fam nakim. Eger ez piştî 80 ji dayik bûme yanî salî 95 wana êdî hinek bûm 15 sal wana ez ji dayik bûme nav teknolojî de. Teknolojî baş fam dikim. Mesela Zoom fam dikim, 1001 application heye min nizanim çi ye. Xelkên gençtir ji min dizanin. Aniha min. Karê zêde dikim ji bo xelkên kaltir ji xwe bira Zoomê te hebe em digel we bipeyvin nazanê. Mesela WhatsApp nazanê, nexwaze bizanê jî. Direng e, kitêb dixwêne, dixwaze kitêb dest bide. Yanî ew communication xeyala me guhart. Xeyala me bi awayekî guhart ku Habermas dibêje êdî em ne mirevê berî ne. Kitêbekî wî bi nav û deng heye ke ez dixwazim li ser wî hinek bisekinim li ser zanîn û berjewendiya mirovahî, El-Ma'rife wel-Maslaha el-Beşeriye. Li ser wî dibêje ma'rifeyê me ew qas zîrek e, xeyala me ew qas zîrek e, çi dibêjin zîrek, zekî ye ku dizane maslahetî wî çi ye. Mesela em dibêjin wela merev zor aqil e dikare bibe ekonomîstekî baş û perê xwe digire û ticarekî mezin e. Rastî her kes her kes ji bo masleheta xwe zîrek e. Kesekî dîn em bi soranî dibêjin şêt dîn çi dibêjine dîn. Dînek bîne eger nanekî bidey destî wî dizanê ewe nane dixwa. Mêjiyê wî yek qas jî hebe yanî kes nake. Mesela aniha ez bêjim wela 100 dolar dem her xwenkarekî. Hevalno yekî 100 dolar dem bû. Ez bawerim ew qise bîra we naçe. Lê ege bêjim wela 100 dolar didem li we distînim. Nîveyê we godarê wê heya ew qise nabe. Godar nabe. Wela min nebîst. Wela te bîst lê nexwaz bibîstî. Ha, te nexwaz bibîstî. Yanî eqlê meriv her zeman zekî ye. Lê çawa tê bikaranîn? Habermas dibêje em berî eqlê me bikar nedihat. Ya mehdûd bû. Ji ber ku keresteyê me mehdûd bû, komûnîkasyon mehdûd bû, jiyan mehdûd bû. Em cêgey yanî firsetê me nebû em bikarin çawa jiyan bikin. Meselen em em bila mînake kurdewarî bînin. Li bajarekî mezinî wekî Silêmanî 5, 6 heya 20 zana hebûn. Zanay çi bûn? Hîçyan teknolojî û zanay fîzya û kîmya nebûn. Nalî bû, mehwî bûn, mewlewî bûn, zana hinek şaîr bûn, erebî dizanî, tirkî dizanî, farsî dizanî, şi'r dixwendin ji bo hevdû. Xelk wana fam nedikir li yanî xelkî am, ewam, reşokî wan fam nedikirin. Tenê ji xwe meselen mehwî lazim bû şi'rek bêje, nalî bêje ew babe dengê te zor mezin e, şi'rê te mezintir e ji ê min. Şer bikin bi hev re, hemû yek sêrkilî biçûk bû. Yek sêrkilî biçûk bû. Lê niha li ser Facebook ez xev însan ya ehmeq însan haşa ji we hûn godarê min in. Tişt dinivîsê milyonek xelk followî dike meselen. Milyonek xelk. Min her bo xweşî tiştek we bêjim min mehek berî li ser salroja vejîn 28 mijdar 27 mijdar min tiştek nivîsandibû. Kesek ke min hez nake nivîsandibû tu li Çîn jiyan dikî li wir ew qas goştî kûçik û pisîk xwariye tu ehmeq bûyî tu çima wisa dibêjî meselen ew destresî heye bi nivîskiya min dibîne meselen lê eger sed sal berî min ew nivîsandiye yek 1000 kes nedikarî wan tiştê min bibîne. Min jî xelet kir, laykekî wî kir got spas ji bo kufra te ji bo min. Min nizanim wekî te bibêjim, belê dibêjim spas. Ez ehmeq bûm her çî bûm gelek spas. Min negbetî kir ew kir, niha li ser Facebookê min xelk bersivê wî dide. Şerek min çêkir ji bo meriv guneh. Min xwe naxwazim ew şer çêbibe, lê çêbû. Mixabin ew nivîskî jî li ser Facebookî hevalekî gelek hêjaye min niha hinek fedî dikim min şerek ji bo wî jî çêkir heval ehwen li Rojhilatî Kurdistan yanî min dibêjim niha çiqas em dikarin xwe îfade bikin çiqas em dikarin xwe nîşan bidin aha heya ez nikarim bipeyvim hûn nizanin min çiqas ehmeqim haşa ji we godarin ya çiqas zekîm ببورن وشەی ئەحمەق زۆر خراپ نەبوو یعنی مەسم ئەس نەزانم یا زانامە مەسەلەن من وشەی ئەحمەق بە زانا و نەزان فام تەرجەمە کردبوو بەلکە غەڵەت تەرجەمە کردبوو مخابن یعنی چقاس زانامە یا نەزانم ئەگە من دەنگی خۆ نەکەم لێ نها هزار قەنەوات هەیە بوون بزانن تەنێ گوگڵی نابێ من بکەن دبەژن ئەوە بابە مەرەف تش نازانێ غەلەت کریە نزانم چییە پار چ کریە پێ ساڵ بەری چ کریە هەموو تشت زەلال زەلال تێ دەستێەوە لێ ئەگە 20 ساڵ بەرێ من سەلام بکرد بە بگۆ وەڵا ئەز دکتۆرم هون لازم بوو یا باوەڕ بکن یا ئینکار بکن ژبەرکو و evidence یەوە بەڵگەیەوە تونە بوو مەسەلەن نها بکن ژبەر بێ ئەم نها بە حکمی تەقەنی بە حکمی پراکتیک و فرسەتێ تەقەنی ئەم دکارن خۆ ئازاد بکەن عەقڵێکی مە، خەیاڵێکی مە چێ بوویە؟ Ke berjewendiyê me li li her zeman tê pêş û em dikarin berjewendiyê xwe temaşa bikin. Ji aliyê praktîk û siyaset de em dikarin bêjin meseleyê heqî teqdîrî mesîr çi dibêjinê mafî çareyê xwenûsîn bi awayekî bû rojeva siyasî li piştî 1968 wextê sewreyê xwendekar çêbû li nav gelên Rojhilata Navîn. یعنی مەسەلەی فەلسەفەی حەقی تەقریری مەسیر وەکی شەڕێکی کۆڵۆنی ئەو کۆنتێکست of course هون دزانن بەرێ ویژی شەڕ و شۆڕشی ڕزگاری خوازی ئازادی خوازی هەبووە لە ڕۆژهڵاتە ناوین و لە دێن جێنک و هاتیە بن ئیسیعماردا لێ مەسئلەی theorization تەنظیر تەنظیر بۆ مەسلەی حەقی تەقریری مەسیر مافی چارەی خۆنووسین ژ پشتی مەدرسەی فرانکفۆر هاتیە کە مەرەڤ دکارێ خەیاڵێکی تەحەڕوڕی چێ بکا مافی ئازادیخوازی چێ بکا یعنی باندۆڕە سەورەی خۆندەکار شۆڕشی خۆندەکاری ساڵی 68 بە ئاوایەکی direct لبن خەیاڵی ڕخنەی مارکسیستیە خۆندنگەها فەڕەنسیژی هەیە مەسەلە فوکۆ لەگەڵ سارتەر بە ئاوای دوو ئاوای جودا ئەگەر ئەز وەختا من هەبێ هەفتەکی دن لەسەر دوو کەس دپەیڤن فوکۆ و لیۆتارد ئیشەڵا وانە وەکی کەسێن پڕ مەفای ئەو سەورەی خۆندەکاران چ بێژنە شۆڕشی خۆندەکاری 68 تێن بناوکردن وانە لە بن باندۆڕە خەیاڵە ڕخنەی مارکسیستی ناکو مەدرسەی فرانکفۆرت وەکی ڕێبەر و ئاڵاهەڵگری وی ئەم دکارن بپەیڤن. ژ ئاوایەکی دندا هابەرماس بخۆژی وەکی ئەریک فرۆم وەکی خۆندەکارێکی ئەریک فرۆم ژبەر ئەریک فرۆم ژویک بە تەمەنتر بوو بە عمرتر بوو و ئەوش خۆ باڵە خۆ کشان سەر فرۆید و ڕەخنەیە فرۆید و ئەدلەر و مەسەلەی نەفسی چ بێژنێ پسیکۆلۆژی سایکۆلۆژی هابرماژی پاریەکی کارێ خۆ لەسەر مەسلەی سایکۆلۆژی و ڕخنەیە سیاسی و تەویل ژ بۆ مەسەلا فرۆید ژ بۆ نەڕینە فرۆید ئەو ژی کریە وەکی مامۆستای خۆ ئەریک فرۆم کە ئەریک فرۆم یەک ژوان کەسێن ناو مەدرسەی فرانکفۆرت تێ هەژمار. باشە ما هەنێک ڕەخنە بکن لێمە ڕەخنەژی کرد لێ دیساژی دووبارە بکن. تەبلی هەوی یەک شتی هەری گرنگە وەختێ مە ڕەخنەی جەماعەتی فرانکفۆرت دکن. ناکۆکیە وان بە هەڤرا و ناکۆکیوان لەگەڵ هەر فەیلەسوفەکێ دن ئەو یەک نقطەیە ئەساسیە. یعنی بە هەڤراژی ناکۆکن و ڕەخنەی هەر تژی دکەن ڕەخنەی پۆست مۆدێرن دکن ڕەخنەی مۆدێرن دکن ڕەخنەی هیگڵ و فرۆید و وانە هەموو دکن. داوایەکی دی حەڤال هەموو مارکسیزم گەلک جودا دنێڕن خۆشی وەکی مارکسیزم دبینن مارکسیست دبینن و مارکسیزم بە جودا شرۆڤە دکن و تەویل دکن و ڕەخنە دکن و ناوبەرە هەر یەک ژوان ژی بە جودا ڕەخنەیە مارکسیستی دکن بە تایبەتی لە مەسەلە دیرۆک و مەسەلە حەتمیەتی تاریخی حەتمیەتا دیرۆکی ژ بۆ وان مەرفوضە لە ئالیەکی لە ئالێکی دژی مەقبولە. یعنی تەویلێوان لورە جارێک نادبێژن دیرۆک گرنگە جارێک وا وەکی کارل پۆپەر نینە. کارل پۆپەر دبێژێ ئەول حیا ئەخیر مەسئلەی تاریخ تەنظیری تاریخانی چ بێژنێ؟ یعنی نەڕینا دیرۆکایی وەکی دیرۆک شتێکی مەرفوزە. ئەم لازمە بچن ئەزمون بکن لەسەر مەسلەی سەواب و خەتەء چی باشە چی خراپە لازمە ئەزمون بکن. ئەزمونجی دوو احتیمال چێ دکە یا ڕاستە یا خراپ هەر تش لازمە ئەو بە ئیدی علمی اجتماع بە علمی فیزیا بە علمی نەزانم چی بە. لێ وانە دبێژن نا حقایقی تاریخی بۆمە زدە فێرکارە. مەسەلەن نها برێز ئۆجەلان دبێژێ تاریخ گرنگە. لەور ئەم دکانن بێژن وەکی هابەرماس دپەیڤە. دبێژێ ئەگەر ئەم بابل فام نەکەن نزانن سۆمەر فام نەکەن نزانن خۆندەکارێ یۆنانی هاتنە لە بابل خۆندنە چاوە فەلسەفە ژدایک بووە ئەوێ کە ئەمت بێژن فەلسەفەی ئیغریق فەلسەفەی گریک. فەلسەفەی گریکش خۆ نە فەلسەفەی گریکە ئەگەر بابل تو نەبە ئەگەر زەقورە تو نەبە. ئەگەر سۆمەر و ئەکەد و وان حەضارەی وادی ڕافیدەینی ژێرین و ژوورین میسۆپۆتامیای ژێرین و ژوورین تو نەبە گریک ژدایک نابە پشرا ڕۆما ژدایک نابە فەلسەفەی قووە ژدایک نابە مەسەلەن. یعنی ئەو دخوازێ بێژە یەک chain چ دبێژنێ زنجیر سلسلەیەکی گرنگ هەیە. لێ وانا جانا دبێژن ئەرێ سلسلە هەیە حەقانیەتی تاریخی هەیە ئەم لازمە بپەژرینن جاناژ دبێژن نا. هەندێک تشت هەیە ئەزمون نەبە. Terîx wana serdergûmî çêdika. Serdergûmî dibe çi? Rê hundakirin. Me rê xwe hunda dikin eger teslîmî terîx bibin. Yek tiştê din jî ke rexne ye em bikarin li ser Medreseyê Frankfurt bêjin, meseleyê tevlîheviyek navbera tebeqey amîl û tebeqey wista, navbera Max Weber û Marx. Yanî carna wana dibêjin belê Çîn heye lê proletarya jî heye lê ew proletarya nabe yanî çînek çînek heye ku dikarê guhartinê mezin çêbike lê ne ew çîne ku Marx dibêje tebeqey amîle و مارکسیزمەک هەیە کە مارکسیزمی بێ بێ پرۆلیتاریا. یانی تەڤلیهەڤیەکی تام نیڤە مارکس نیڤە ماکس ڤێبەر تینن حەساب ji bo şirovekirina guhartina civakî ji bo şirovekirina ew guhartinê ku çê dibe Habermas hinek şiroveyên xwe ji bo me çê dike dibêje mesele teqeniye mesele guhartina hemû tişte bi hoy thewrey senaî û thewrey seqafî yanî ew tevlîhevî ku heye pir balkêş e Carek na dibêje meseley seqafe wekî Max Weber dibêje giring e, carna dibêje Auguste Comte û meseley ezmûn giring e, carna dibêje teqeniyet ku ne ew du li ser wî girtine giring e, ew dibe alternatîf ji bo meseley tebeqey amîle û tebeqey jêrîn û jorînî ku Marx jî gotiye. Îdî ez bawer im herî kem xwendinî yek kitêb ji wan ku kitêbê dawî be meseley meslehey Meslehey me'rîfe, me'rîfey beşerî ku Habermas dibêje ew giring e eger em bixwînin. Hêvî dikim bi erebî destê me bikeve em bikarin bixwînin. Pişt re em meseley Karl Popper. Belê. Bi erebî heye ez ê niha ji hevala vêk. Erebî eger heye ji kerema xwe PDF biden min jî. I like to read this the same. Ez ê ser Slackê re rê. Ew ji kerema xwe bixin ser Slack for everybody ji bo her kes ji bo her kes. Başa. Heval em diçin slaydek din Karl Popper salî salî 902 ji dayik bûye heya 994 ji Nemsa Otrîş ji dayik bûye lê ji Îngiltera miriye. Salê 36 ew ê min bîra min lê min bi zarokî jî ew hez dikir ne zarokî wextê 18 sal bûm ji bo cara ewil sosyolojî dixwend min Karl Popper zêde hez dikir. Salê 36 ji bo cara ewil otomobîl seyarekî wî kirî li Londra seyarekî kewin seyarekî second hand destê dû kirî bû ewe hen ve tiştekî fanî dibêjme wekî fîlozofek cuda tê dîtin ji xwe hew cuda ye helqekî hebû pêre helqey Vienna helqey paytextî Nemsa wana tam rexney marksîstî dikirin ne ne bi awayekî ew nav û deng ku hebû ke navê wî medreseyê Frankfurt bû. Yanî wekî em wekî dijekî medreseyê Frankfurt dibînin. Hûn dizanin medreseyê Frankfurt tevlîheviyek bû. Ne marksîst bûn, ne dije marksîst bûn, ne Weberîst bûn, ne Auguste Comte û Durkheimîst bûn. Her tişt bûn, tişt jî nebûn. Karl Popper dibêje ew tevlîhevî ye. Werin em tiştekî zelal bêjin. Werin helqeyê xwe bi navê helqey Wîn û Vienna bibûrin, Wîn Farsî ye, Vienna ava kiriye. Wekî Frankfurt niye, wekî Marksîst û pozîtîvîst jî niye. Rexneyê wana hemû dika lê kesekî zelal e. Lê ew du konseptî giring pêş dixe û herdukî zêde giring e ji bo me yek epistemolojiya. Bi kurdî epistemolojiya wekî epistemology nazariyet el-ma'rife ya ilm el-ma'rife. Meseley ilm el-ma'rife. Ma'rife ji xwe zanîn, ji xwe zanînek lazim e ji bo wê mesele zanîn be. Yanî min çend roj berî ji bo cara ewil piştî 20 sal ez bi xwe sosyolojîst dihesibînim û sosyolojiya dixwînim. Kelîmek min 20 ke berî bikare hat niha bikar naye sosyolojîzm. Sosyolojî yanî ilm el-îctîma yanî civaknasî lê îzm معنایەکی جودایە یعنی بێژی علم الاجتماع مع نا نزانم چاوایە سۆسیۆلۆجیزم مستەلحەکە کو دۆرکایم زەمەنێک بکار ئانی و ئیدی دەف بەرداژوی هەنێک ڕەخنە لەسەر دۆرکایم و لەسەر دژە دۆرکایم ژی هەیە لەسەر مەسلەی بعلمکردنا علم نەظەریەی مەعریفە ژخوا ئەو تشتە کو فەلسەفەک ji پشتی زانین ژی هەیە مەسەلا هەنێک دبێژێ ئەز زمانی عەرەبی دزانم هەجی دبێژێ ئەز زمان ناسم یعنی علمێک هەیە ji بۆ زمان گاوا تۆ علمی عەرەبی باش زانی عەرەبی ji زمانێ خۆ باشتر زانی تۆ زمان ناس نیت تۆ زمان زانیت. Ziman zan ew ê bi erebî dikarê bipeyvê. Lê zimannas ew e ku dizanê ew ziman çi ye, esasî ew ziman çi ye, çima ew ziman wisa hatiye. Meselen yek wek Michael Şayat zimannas e. Eger bibe ser mecmueyek xelk zimanê wan jî fam neke wekî çon ez erebî fam nakem kurdî fam dikim lê wextê godar dibe dizanê ew ziman ser be çi xêzaneke çi aîleyekî zimanî ye ew ziman esasa wî çawa ye qewaîdî wî çawa ye çawa çê dibe çawa hatiye pêşketin û tetewirê wî ziman heye. Ilmî merîfe epistemolojî dixwaze ke bizanê felsefey ziman çi ye, felsefey zanîn çi ye ji xwe, zanîn ji bo me şirove dike. Dibêje ilmî merîfe bi tenê na, lazim e menhecek hebe ke ilmî merîfe ji bo me şirove bike و bi her wext ew bi metodekî ilmî em bikarin zanîn fam bikin, zanîn xwe xudî zanîn yanî ez el-ilm bi nefsihî bizanin çi ye ew zeman em dikarin her diyardeyekî civakî ku heye baştir ji pozîtîvîst, baştir ji dije pozîtîvîst, baştir ji oldar, baştir ji her kes ku jiyan ji bo me şirove kiriye baştir fam bikin. Yanî ew jî bi awayekî ez dikarim bêjim Karl Popper tewîl dike. Tewîl dike lê nabêje tewîl. Meseley tewîl nahêne ji ber ku cemaetî Frankfurt dibêjine tewîl, ew dibêje na. Yekangîrkirin. Yekangîr yanî çi? Yanî tewhîd. Tewhîdî menhec û nazariyê merîfe bi hev re yanî metodolojiya û epistemolojiya bi hev re tiştek ji bo me çê dike ku îlmî ye, li ser esasî ezmûn e, li ser esasî her tişta ku wana bikartînin wekî edat. Edatek heye, îdî edateke îlmî be ya remûz be wekî meseleyê dijepozîtîvîst hûn dibêjin. Hemû Ji yek alî ke îlmî merîfe ye ji bo me, em dikarin her diyardeyekî civakî ya nacivakî bi wî em bikin. Edatî em tişt çi ye? Meseley tecrebe ye bi awayek ku îlm tê de sermeşq bet, serkêş be û li ser esasî meseley xeta û sewab. Eva niha li îlmî îctîmaî hedîs dibêjinê experiment yanî ezmûnkirinek ku em zelal nîne çi dibe. Ezmûnkirinekî bi guman. Ewe tiştekî pozmodernîst e. Yanî Karl Popper bi awayekî hatiye London û li Londra kitêbê xwe nivîsandiye. Wekî pozmodernîst dikarin em ew bidin hesab. Lê li awayekî din jî dibêje Netîcey îlm, netîcey zanînî îlm, ew li wir niha em dîsa ew dikin vêberîst. Kesekî wekî vêber dibêje netîcey îlm, netîcey zanîn û derekkirdin bi îlm, em niha civakek awa kiriye, civakekî Ewropî awa kiriye ke nêzîk e ji kemal, nêzîk e el mujtema el kemal, mujtemaî spektakl. Min nîv saet berî qisekî kir li ser kitêbekî Rîbon, Ferensî ye, Society de Spectacle, المجتمع المثالي المجتمع الكمال ئەو ڕەخنەی کارل پۆپەر دکا ڕەخنەی مجتمعی کەمال دکا دبێژە مەسەلەن ئیڕۆ مؤسسە چێ بووە مؤسسە ماڵێ مە خەرا کریە هەر تشت بە عنوانی پێرفێکت تێ حسابکردن مەسەلەن ئەم دبێژن علم تەتەوری کریە هەر تشت علم بێژێ ئەوە سەدی سەد ڕاستە مەسەلەن ئەو دەرس دبێژێ لە خۆندن دبێژێ دبێژێ ئەگەر من پێ ساڵ بدەم مەرەڤێکی عاقل بێژم هەڕە لەسەر تشتێکی ڕیسێرچ بکە یعنی بەحث بکە هەڕە بەحث بکە ئەو بە حڕیەتێ خوا بە حڕیەتی عقلێ خوا بە بێ میتۆد هەڕە بەحسێ خۆ بکە پێ ساڵ ڤەگەڕێ کتێبێکی باش لەسەر ئەو بەحث دنویسە معلوماتێ وی زۆر باش دکارێ بینە مادام قوتی عقلی و ئیدراکی وی هەیە مادام هێزێ وی دەرک و فەهم و عقلێ وی هەیە لێ هەمان مەرڤ بینە بخە ناو چوارچۆڤەیەک، بخە ناو ئیتاری جامیعە، بێژە هەڕە تۆ PhD بنویسە، دختۆرایە خۆ بنویسە، ئوتروحەی دکتۆرا، تێزێ دکتۆرایە خۆ بنویسە پێنج ساڵ. لێ بە شەرت و مەرج، ئەوە شەرتی دکتۆرا ئەوە لازمە ئەو بکی ئەو نەکی، پشتی پێنج ساڵ کتێبێک دنویسێ. لێ کتێب ئەوی باش نییە بە قەدەر ئەوی کە کتێبێکی بە حوڕیەت نویساند ببێ شەرت و قەیدی جامیعە. ببێ قەیت و شەرت و قەیدی زانینگە و ئەو ئیتار کە نها مۆدێرنەش بۆ مە چێکریە مجتەمەعی میسالیش بۆ مە چێکریە ئەوە باشترین بەرسڤە ژ بۆ کارل پۆپەر کارل پۆپەر دبێژێ مجتەمەعی مە بەهۆی عەقڵ بەهۆی ئیدراک بەهۆی زانینی عیلم ئیتارێک چێکریە ئیدی پێرفێکتە ئیدی نێزیکە ژ کەماڵ. Piştî Karl Popper yek ji wî ehmeqtir tê dibêje baba mujtema gehîşte nîhayetî tarîx. Temam, hîç tiştek baştir niye li ezmûnî Amerîka. Hîç tiştek baştir niye li ezmûnî demokratî, ezmûnî demokratî Ewropayî, Rojavayî ku ew e, îdî ew e ke em niha dibînin. Lê dîsa jî ji postmoderne rexne tê. Rexne tê. A niha mesela em mînakekî biçûk ji kurdewarî bêjin. Zanyarekî me yê giring heye bi navê Birêz Ocalan li zîndane destî nagêje bi kitêbên baş, ew kitêbên ke li ser esasî îlmî Ewropayî bi baş tê hesabkirin. Lê kitêb dinivîsê kûrahiyê wî kitêb baştir û mezintir e, şiroveyê wî kitêb baştir û mezintir e ji hendê kitêb ku li Oxford hatin nivîsandin, ji Harvard hatin nivîsandin. Yanî ne bi îtirafî min, bi îtirafî kesekî wekû David Graeber. Ez bi xwe Kurd im, Ocalan jî hez dikim, lazim e eger tiştek bêjim dibêjin na ew ji ber ku ew hez dike wisa dibêje. Lê ez na. Eger çi min jî doktoraya xwe li ser hinek xeyalê wî nivîsandiye, lê bi her hal xelkên din, xelkên derve ku niha kem kem kûrahî şiroveyê heval nas dikin li ser her tişt, li ser pozîtîvîzm, li ser ol, li ser wan tişta ku ew bi kûrahî li ser wî seknaya. Ma'al ilm ew bi îtarekî akadîmî ku niha li Cami'ê Oxford yan li Cami'ê Harvard heye xebat nekiriye. Lê bi eqlekî teherûrî xebat kiriye, eqlê xwe seqfek ji bo çê nekiriye got ew na nakarim li wî îdî zêdetir bersiv bersiv bidim, nakarim xeyalê xwe ew qas dirêj bikim ke rexne bigirim tiştek. Ew bi arizûy xwe, bi xeyala xwe rexneyî dirêj û bêsinûr kiriye, ji ber wî bersivê wî jî bêsinûr kûrayî heye ke em eger carek Ocalan dixwînin yan du car yan sê car, her car em dikarin bibînin ke ferqek heye. Min bi xwe ew xwe îmtîhan kiriye. Carna mesela kitêbî kesek dixwînim, piştî salek jî heman kitêb dixwînim, dibînim îzafek nada min. Ji ber ku kitêbê wî ewqas mehdûd e, min ew ê par girt ji wî, êdî zêdetir nakarim bigirim. Lê heman kitêb meselen ku ca mesela min kitêbî salî 97î Birêz Ocalan dîsa xwend, tasîh kir ji bo çap dîsa, ji ber ku em alîkarî hevalên çap dikim. Rastî min wekû wisa bû carê ewil bixwênim. Ji ber ku ew 23 sal berî jî, 24 sal berî jî ew kitêb nivîsandiye. Ji xwe misahebe ye rastî, kitêb niye jî. Xîtab e, dibêje lê li ser meseleyê hurriyetî jin, li ser meseleyê kuştinî piyawetî, çi dibêjine, kuştinî mêratî, hinek xeyal li wir dibêje ke ez yanî min rastî şaş bûm. Min got ew doktoraya min pênc şeş sal nivîsandiye tam şaş e, derew e, xelet e, ez lazim e êdî bixem derve. Ji ber ku min digot xeyalê wî tetewir kiriye lê rastî bu'rey xeyala wî li 77 jî wisa bûye lê tetewir kiriye ne îbda kiriye, îbda nekiriye. Wan tiştan ku ew li xeyala xwe hebû ku xeyalê hurriyet, hurriyetî însanî, meseleyê demokratbûn li xeyala wî de Li wir heye. Ji ber vê yekê Rîbon rast dibêje ke mujtemeyî spectacle, mujtemeyî tam kemal derewek mezin e û ke Karl Popper dibêje. Lê dîsa jî meseleyî ilmî merîfe و menhecekî ilmî ji bo ilmî merîfe li ser esasî xeta û sewab, li ser esasî rast û narast yek mîtodek ke îro jî Heya îro ji wî baştir nehatiyete nav eksperiment, nav tecrebe û ezmûnî ulûmî îctîmaî û ulûmî tebîî jî li Ewropa û li Amerîka. Yanî Karl Popper giring e, niha jî bi menhecî Karl Popper camîatî dunya karê xwe dimeşînin. Min bi kurtasî ew meseleyê wehdey menhec ke dîsa dubare bikim li ser esasî xeta û ewe mîtod heye Mîtodolojî heye و bi epistemolojiya mîtod tê biqewetkirin. Yanî bi îlmî merîfe, bi îlmî îlm, bi zanîn û derkî, derk û fehmî îlm em menhecekî îlmî çêkiriye ke dikarê her tişt ezmûn bike bi bê çi dibêjinê rîzper, bi bê îhmalkirinî her her beşekî lê lazime her wext hazir bin ji bo netîceyek ku ew netîce belkî xeta be yan sewab be. Yanî bi bê muhawelekirin, bi bê godarkirin tişt nabe. Ji ber vê xeyal jî ye ku Karl Popper dibêje meseleyê tarîxanî, meseleyê tarîx çi dibêjinê dîrok meseleyekî şaş e. Em lazim e bi awayekî zelal bêjin her tiştêk ku heye li tarîx de heqaniyetê wî tune ye. We wekî heqîqetî îlmî û heqîqetî tarîxî tiştek niye bi wê nav. Mesela aniha em dibêjin şerek bûye li Silêmanî, hûn jî li Silêmanî dûr in ez jî ya li Hewlêr. Pênc hikayet tê, her hikayet bi awayekî hatiye guhartin. Kes nezane rastî çi ye. Yan tarîx wextê hatiye nivîsandin kesî bi quwet nivîsandiye, kesî bi hêz nivîsandiye. Tarîx tarîxî mulûk e, tarîxî şuûb niye meselen. Yan aniha nim mesela hevalên me yê şorişgêr li Rojavayê Kurdistan li Bakur dibêjin lazim e tarîx were serrastkirin. Wişey tarîx li wir ebê em lazim e tewîl bikin. Yanî em şirove bikin, şiroveyê kûr bikin, bêjin meseleyê tarîx yanî hazir و yanî musteqbel ne yanî mazî. Tarîx niye, tarîx hazir û musteqbel e jî. Ewe dîsa jî min naçarim dîsa bêjim, min naxwazim zêde lê naçarim. Birêz Ocalan baş meseleyê tarîx û dîrok şirove dike ke eger em dîrok fam nikin, hazir û musteqbel jî fam nakin. Yanî niha û pêşeroj jî fam nakin. Li wir Karl Popper tam bi eks dibêje meseleyê dîrok ne tişteke em bikarin piştê xwe li ser wî mehkem bikin û bêjin madem jî dîrok wisa bûye em dikarin wisa bikin. Bandorî wî xeyal rastî eksul emeleke, çi dibêjin reaksiyoneke. Reaksiyoneke ku ew li dijî medreseyê Frankfurt dibêje. Medreseyê Frankfurt dibêjin hemû dinya cuda bû, ew deqeyeyî niha komûnîkasyon û teqenî dinya guhart, xeyala me guhart, jiyan guhart. Niha dîrok tenê wekî ezmûnek bikartînin. Lê ew dibêje ne ez ji wê zêdetir jî diçim. Dîrok her tam derew e lê komûnîkasyon û meseleyê xeyalê vê nihayî modern û postmodern jî lazim e hemû bixe jêr wirdbîn, mîkroskop, çi dibêjine zerrebîn ku lazim e em bi meseleyê metodolojî û epistemolojî li ser esasî xeta û sewab her tişt bixin ber rexne, her tişt bixin ber şêwazek ku em bikarin çî rast e çî ne rast e. Heval Karl Popper sê kitêbê wî heye ke li sê wextê cuda ew nivîsandiye. Kitêbên wî keşfên zanistî, lojîk û keşfên zanistî ew tam meseleyê epistemolojîk şerh dike, meseleyê ilmî nazariyeyê merîfe şerh dike. Lê kitêbî herê giring ku em li ser wî bisekinin meseleyê el-mujtema el-meftuh ve e'dauhu yanî civakî vekirî û dijminên wî. Dibêje civakê me civakekî kemal e, civakekî vekirî ye, civakekî muxleq niye wekî civakên asyayî, wekî civakên bîdaî, çi dibêjinê civakên berî seretayî. Niha civakeke ku em dikarin roşen hevdû bînin, transparent e, çi dibêjinê şefaf e. Ji ber vê yekê li heyatî hem siyasî hem civakî de em dikarin bêjin mujtemeyeke nizîkî kemal e. Civakeke ku êdî li kemal nêzîk bûye. Kitêbekî wî jî li ser meseleyê îdeolojî û kitêbê wî bûye esas ji bo xeyalek ku li sewreyê طلاب چ دبێژنێ شۆڕشی خوێندکارانی 68 خەیاڵێک پێشکەت بە ناوی نهایەت ئایدۆلۆژیا چ دبێژنێ داوی بوونە ئایدۆلۆژیا ئەو خۆ کتێبی خۆ بەسەر بۆ ئەسل ئایدۆلۆژیا دبێژێ قەیران یان مشکلە و تەنگاسی ئایدۆلۆژیا دبێژێ لێ پشتوی نەها خەیاڵێک هات گوتن ئایدۆلۆژیا ئیدی نەلازمە ئایدۆلۆژیا نیهایەت بوو هەر تشت لەسەر ئەساسی مەسلحەت هەیە مەسەلەی نهایەتی ئایدۆلۆژیا دیسا ژی من ژبیر کرد پاریەکە ژ خەیاڵێ هابرماس و ئەدۆرنۆ و هاربر مارکۆزە وانە و هەیە بلا کاک لوقمان وەرە حەل سەعاتەکی دن ئەو ژ من باشتر دزانێ بەلکێ ئەو دکارن وەکی پرسەک لەسەر نهایەتی ئایدۆلۆژیا لەوی بپرسن کتێبا سێیەمی وی لەسەر ئەوە کو ئایدۆلۆژیا تشتەکە کو مەفایەویش بۆ مەرەڤ نییە کەلیمەی ئایدۆلۆژیا ژخوا یعنی قیناع ها تۆ قیناعێک دکەی چاوێ بەرچاوکێ خۆ ئەوەیە کە و لە وەختی خۆی لە مەسرح چێکردە مەسرح هەر کەس قیناعێکی هەیە تۆ نزانی ئەو ڕاستی کیە لێ قیناعێک ئەو کریە ئەو خۆ دکا پاشا مەسەر بۆ مەسرح لێ وەختێ مەسرح دقەدێ پاشا نییە دیسا مەرەڤەکە مەرەڤێک طبیعیە مەسئلەی ئایدۆلۆژیا خۆ یعنی قیناعکردن یعنی تۆ مەرەڤەک دخەی ناو قیناعەکی ڕاستیەک ژوی دکەی دەرەو دەرەوەک ژوی دکەی ڕاستی ئایدۆلۆژیاش خوا ئەو ئەو مەعنا نێگەتیڤی وی هەیە کە قیناعەک دخەی مێژیا خەلک ژبەر کو دبێژنە ئایدۆلۆژیا مەرەڤ کوور دکا. To yek tişt hez dikî îdî ew hezkirina te û dibe ku rastiye wî baş nabînî. Xelete wî naxwazî bibînî, rastiye wî zêde mezin dikî. Hinek li ser wan tişta seknaye dibêje mujtemeî meftûh, mujtemeyeke û em niha tê jiyan dikin, ne lazim e îdeolojî tê de hebe. Îdeolojiya tişteke ne lazim e. Heval niha saeteke ez dipeyvim, Ez bawerim almost qediyam jî bila em 15 deqe bisekinin min zêde dirêj kir. Mamosta Ehmedî Xanî dibêje ey xame te jî gelek dirêj kir. Ev name bes e te pir qirêj kir. Herçende kelam şubhetî dur bet bêqedir dibet dima ku pir bet. Bila êdî kemtir bêqedir bibe ez niha disekinim dengê xwe digirim Piştî 15 deqey din em dipeyvin, nîqaş dikin ser ser û ser çawa hevalno kerem ken. Min nizanim çawa bisekinînim rastî. Record. Record. Dîsa niha record e dîsa tescîl dikin. Kerem ken eger pirsek heye li ser medreseyê Frankfurt, li ser Karl Popper, li ser Marx, li ser min, li ser dünya her çî heye kerem ken zeman zemanî we ye bipirsin bila em niqaş bikin. Tamam doktor eger müsaade hebe. Kerem ken. Ha doktor ji bo medresa Frankfurt rexneyê her tiştî dike. Lê pêwîst e civak ji kok de were guherandin. Em ji bo yani em navê em erebî jê re dibêjin sira mudadda ser ser zimanê Herbert Marcuse vê gotina hinekê dibêje. Lê piştî şoreşa 68 pêwîst e civak ev civaka ku me derbas kirî pêwîst e her yani her tişt civak ji kok de were guherandin. Ev civaka ku me de jiyan kirî bê tiştek weka xwe nemîne. Ez ji bo tiştekî yani ji bo medresa Frankfurt ez tiştekî nabêjim doktor. Lê ez dixwazim ser Karl Popper. Karl Popper. Pirtûka xwe de dijminê civaka vekirî behsa Hegel, Marx behsa Aflaton dike. Dibê her yekî ji venakê civak gor mêjiya xwe ava kiriye. Û gotiye gerek civak beriya feylesof re yanî birêve herê ji ber ku xwe zane dîtina û her tijî kirina tebaqa. Li herî dawî de Karl Popper gihaye civaka vekirî. Demê ku dibêjin dijminê civaka girtî heye lê pêwîst em civaka vekirî jî ava bikin. Heman zeman Birêz Ocalan serokatî dawa civakeke azad dike, ne dawa civaka vekirî dike. Ji ber ku civaka azad di nava xwe de tevgereke azad çêdike. Lê civaka vekirî ji her tiştî re vekirî ye. Belê. Pirsa min di wir de wextê ku niha ez li gor Karl Popper ez diyardeke civakî deynim. Wê çaxê diyardeyê civakî çi ye? Yanî niha ke mesela ez bêjim ez behsa dîrokê bikim. Me li gor Karl Popper diyardeya dîrokê hatiye çêkirin. Yani em jê dibêjine tarîxanî ye. Tarîxanî ye, naam, belê. Tarîxanî ye. Niha mesela heger ez ol jî bigirme dest weka diyardeka civakî. Mana tu wê çaxê min olek çêkir. Pirsa min dive de diyarde çi ye? Ez dixwazim bes vê gotina diyarde fêm bikim, da ez pirsa xwe dua jî berdewam bikim. Yani wextê ku niha ez ser diyardekê ez lêkolîn bikim, ez pêwîst e ez vê diyardeyê fêm bikim. Ey niha mesela ez behsa ol bikim. Ma dibe ku ez ol bigirme dest weke diyardeke civakî. Yan jî mesela dîrok. Ma dibe ku ez dîrok bigirme dest weke diyardeke civakî. Li gor Karl Popper ez dibêjim. Ez dixwazim bes tu ji min re diyardeya civak diyarde xwe çi ye û kîja yani kîja demê dibe diyarde. Belê. Da em bikarim derbasî pirsa xwe dua. Belê. Heval no kes dikare teqîbek li ser qisey heval bike ji bo me? Min nazanim bersiv bidim. Eger yekek din baştir ji min bikare bersiv bide memnûn dibim. Kerem ken. Doktor belkî belkî pirsa min ez zelal bû. Bixwaze ez ê hîn zelal bikim. Na min zelalim heval min dixwaz hevalek din bersiv bide eger na piştre ez bersiv didim li xizmeta te lê min dixwazim hinek eger kesek din teqîb dike ji ber ku qisey heval balkêş bûn hinek muteedidul ebad bûn. Fire rehend bû qiseyê wî lê pişra ji pirsî wî pirsekî mehdûd e muhedded e meselen lê eger kesek heye teqîb dike li ser qiseyê heval memnûn dibim. Teqîb bike bikim. Kerem ke. Kerem ke heval Xelîl. Bi rastî ji min re zelal nehat pirsa heval Gîvara. Lê ez ê dixwazim aliyê bo bir de aliyê epistemolojî de çikî zelalbûnekê çê bikim heger em wekayî bimeşin gorî metoda ku ew dixwaze cî bike علم العلم yan jî nazariyet المعرفة eger em wî şeklî meşîn em dîrok giştî na dikarê bêje li wir de ne diyar de ya di wir de zanisteka û metodek jê re divê heta dikaribê na şîrove bikî. Di hundirê dîrokê de ji xwe dîrok bi xwe çûye. Em nema dikarin li ser bisekinin. Di vir de gereke em terkîz li ser çi bikin? Yani tekeziya me li ser kûdrê bê, tekeziya me lêgerînê çawa bê, em ê çawa gihine rastiya dîrokê bi xwe. Ev tiştê têne şîrovekirin çiqa rastiya wana ye, çiqa yê kevê xizmeta civakê de yan na. Yani bo bir bêhtir ser metodeka nû dixwaze ava bike bi navê metoda metodê yan jî zanista zanistê dîrekê hinê. Ji bo yani ez bi xwe jî diyal di gorî bo bir bêhtir ez nêzîkatî ez diecibênim çimanê ji medresa Frankfurt lê meyzênê weke çiya weke kesna civaknasna em dibêjin hawîna erê jîrin zîrekin lîkûna kûrin bes çina herekê xwe herekê xwe bêje wala tewîla ê wey tewîl çiya te bixwe te ser rexnê ava kiriya te xwe menhecekî didênî te werî got te werî rexnekirin ê te kêfa xwe tê çawa çê bibê Di vir de pêwîstiya me bi çi ye? Ji ber ku di vir de winda nebe pêwîstiya me bi zanistekê ve heye. Bi regezna ve heye. Ji bo xatirê em xwenda nekin. Bo bir jî bêhtir dixwaze tekeziyê ser vê xala hinê bike. Eger serrast bû û me metoda xwe diyar kir, hingî ve îde şert û mercê gotiye diyardeyan şikere bike, îde bê hêsan. Ji ber wê nake bakê bi avakirina zanisteka nû ya jê bijin epistemolojiya teqîbkirina zanistê serrastkirina wê nake rexnekirina wê nake ne wî jî lê gotiye hazir bin li gorî şert û merca werê avakirin. Spas dikim. Gelek spas heval. Heval Gîvara to herî kem 120 bersiva xwe girt. Fêm nekir doktor. To bersiva xwe gir herî kem 120 li şiroveyê kak Xelîl. Na. Na. Doktor min Belê kak Abdullah. Doktor doktor bibura ez nûka ji esmûrê têm bes ji bo mesela mamoste Gîvara şîrove dike rastî li cih min jî balkêş e. Kerem ke. Yani belkî belkî bi Kurdiya wê baş nehatiye fêmkirin. Nizanim em erebiya wê bêjin yani qezda wî ke el ef'al التي تكون من نتاج طبيعة المجتمع هل تعتبر ظاهرة أم لا؟ أو الأعمال التي ابتكرها الإنسان تكون ظاهرة. Di vir de mesela devê em jev derxin. Yani na mesela em bêjin ol, yan em bêjin parastin, yan bêjin xwezêdekirin, yan bêjin nizamçî her wekî dî. Gelo kîjan ji wana karên xwezayî ne, kîjan ji wana diyarde ye mesela. Dibê ku ez li gorî fikra xwe ez bêjim wala ji roja insan çêbû ve ol di nav xwezaya insan de heye ne zahireke, ne diyardeke mesela. Tiştekî ji hêmanê sereke yê civakê ye. Dibê ku yek bîbêje na wala çi çêker e. Gelo ka em destpêkê li ser diyarda li hevdû bikin em pênasekî jê derxînin. Rastî mamoste Xelîl jî bersiv neda baş. Ce nizanim eger hevalên me li wir bin bersiv bidin baş be. Spas. Ser çav heval Abdullah. Zor baş e. Niha pirsgirêkê me heye em bi hev re hemû şaş mane bizanin çi tiştek heye zahîre îçtîmaî be yan ne zahîre be. Lê berî zahîre îçtîmaî zahîre bi xwe. Belkî zahîre ne îçtîmaî ye, zahîreyê din jî heye. Mesela dîrok ji xwe zahîre ye. Ol ji xwe zahîre ye. Lê aya yani eceba zahîre îçtîmaî ye yani bêjin diyarda civakî ye yan diyardeyeka cuda ye mesela. Niha ew zana ku em çend hefteye em li ser wana dipeyvin. Şirovey henekî wî belkî zor zor kem em wexta me heye û qeweta me jî bi taybetî ê min mehdûd heye li ser wan tişta. Herî kem dikarin bêjin zêde ji terîfek, ji pênasek, nasandinek zêde heye ji bo meseleyê zahîrê îçtîmaî çi ye? Zahîrê îçtîmaî ew e ku berhemê xeyalê me ye û berhem û semereyî karê fi'lê me ye wekî Max Weber dibêje fi'lê îçtîmaî, kirdey komelayetî, kirdey civakî yan wan tişta kirde xeyalê me çêbûye û piştra yan çalakiyên me aboriyê yan tiştêka yan ol e. Carna wan wan kesên ku dibêjin meseley ol, ol dibe tiştek ku dervê zahîre ye. Zahîreyekî îçtîmaî niye, zahîre niye. Lê Kultur, culture, الثقافە بە عەرەبی، ئەو یا کولتور بە کوردی یا culture بە ئینگلیزی هەنێک ئەو معضلەش بۆ مە چێ دکا. کولتور خۆ پێناسەی کولتور چییە؟ كل المعقد ئەوە پێناسەی تایلەرە. تایلەر یەک ژ ئەنثرۆپۆلۆجیستێن پڕ بناو و دەنگە. كل المعقد التي تتضمن كل الأشياء ئەو تشتە گەلەک ئاڵۆز و جودایە کە هەر تشت تێدایە. هەنێک جڤاکناس دبێژێ وەختێ تۆ دبێژی کولتور ئەو تشتە کە هەر تشت تێدایە ئیدی ئەول تێدایە ئابووری تێدایە سیاست تێدایە نظمی ئیجتیماعی تێدایە سیستمێن جڤاکی مەسەلەن ماڵباتە سیاسەتە عەسکەرە نزانم چییە هەموو ئەو پاریەکی کولتورە یعنی هەموو تشتێن کو لە ئەنجامی چالاکیە مەیە فرە ڕەهەند ڕەهەند، بعد، dimension، متعدد الابعاد، مەسەلەن بە خەیاڵێ مە، بە ئەقلێ مە، بە دەستێ مە، بە تەکنۆلۆژیێ مە، بە هەر تشتێکی مە، ئەو ژیان کو هاتیە چێ بوویە هەموو پاریەکی کولتورە، پاریەکی ثەقافەیە، مەسەلەن الثقافە الاوروپیە مەسەلەن ئیتر هەر تشت دگرێ ثەقافەی ئەوروپی، مەسەلەن ثەقافە العلمیە مەسەلەن پاریەکی ثەقافەی مەزنترە، ثەقافەی ئەدەبی مەسەلەن ئیدی هەمووان تشتان جزئە التجزئە مەسئەلەی کولتوور مەسئەلەی وردە کولتوور یعنی sub culture یا culture ی بچووک مایکرۆ یعنی بچووک بچووک و مەزن وانە هەموو لە یەک تعریفی علمی اجتماع بە پێناسەیەکی علمی اجتماع ئەوە وانە هەموو ظاهرە اجتماعین ji ber ku اجتماع و جڤاک جڤاک هەر تشت دگرێ خۆ کولتور ناو جڤاکێدا یعنی من ها دوو بازنە هەیە بازنەیەک هەیە هەموو چالاکیە مە پارێکی کولتورە هەموو چالاکیە مە بە کولتور بخۆژی یعنی کولتورجی پاریەکی جڤاک بخۆیە یعنی هەر تشت تۆ خەیاڵ دەکی ظاهرە اجتماعیە ئەگەر ئۆل بە یا نە ئۆل بە بە پێی هەموو تعریفێن جوداک و ji بۆ علمی اجتماع و ئەو هەیە جڤاکناسیژی بخوا تشتێک بە کورتاسی ئەم کرە بێژن بریتە لە ئەو علم کو دخوازێت دیاردەیا جڤاکی شرۆڤە بکە یا تەویل بکە ئەگەر بێژن وەکی مەدرەسەی فرانکفۆرت ji ber ku ئەگەر بەرسبێکی کورتاسی بدەم چی جڤاک چی دیاردەیە یا چی دیاردە نییە ئەز وەکی کەسێک کە تابعی ئەو مەدرەسەمە وەکی تاڵکۆت پارسۆنس کە شرۆڤەی تایلەر دکە لە شیکاگۆ university ئەز دبێژم هەر تشت دیاردە ئیجتماعیە هەر تشت دیاردەیا جڤاکیە هەر تشت ئانها سترانبێژێک مەزن هەیە مەلایەکی مەزن هەیە شەڕێک چێ دبە نزانم قورعان هاتیە ئینجیل و تەورات هەیە وانە هەموو پارێکی ظاهرە ئیجتماعین ژ زەمەنێکی محدد ژ زەمەنێکدا مەسەلەن ئۆل ژ ئاوایەکی سحر شامان وان شتاک و هاتن لە زمانێکی تاریخیدا وانە پاریەکی ظاهرە ئیجتماعی بوون بەری بوون نها ئیدی نە ظاهرەیەکی ئیجتماعین چونکە هەر ڕۆژ نایە ڕۆژەڤ یعنی سیماتێکی دن مقەوماتێکی دن چ بێژنێ یعنی ئەرکەکێ دنی ظاهرە ئیجتماعی لازمە ئەو بە کو دبە ڕۆژەڤ هەر زەمان ئانها حەرب لە Middle East ظاهرەیەکی ئیجتماعی مەزنە یەک دیاردەی جڤاکی مەزنە ji ber ku هەر ڕۆژ هەیە هیجرەت چ دبێژنێ کۆچ کۆچبەری ji بۆ ئەوروپا ظاهرەیەکی ئیجتماعیە لێ بەلکی 100 ساڵ بەری جودا بوو یعنی ڕۆژێک ئەو ظاهرە ئیجتماعی کە ڕۆژەڤ نییە ئیدی لە ظاهرە ئیجتماعی نامێنێ دبەت شتێکی تاریخی لێ معضلە بەجە ئاوایەکی دنجی ئەم دکارن حل بکەن ببورن هەواڵنەوە ئەم لەگەل علمی ئیجتماع دپەیڤن لەگەڵ جڤاکناسی دپەیڤن یەک تژ نییە بێژن ئیدی تام ئەوە تەمام مە ئیسراحەت کرد هەموو اتفاق اتفاق دەکەن کە هەموو ئەو تشتە نا هون ها دکارن مخالف بن لە ڕەئی من لازم دکارن مەسەن جودا بە کەرم کە. Dora niha nêrîna te ji bo diyardey yanî ez bêjim gerek ji malim her ez tevlî nebim. Na ê min şîrovekirina min ji diyarder civakî re neweke ye. Erê, kerem ke. Ê te çawa ye heval Gîvara? Me re bêje. Kerem ke. Ez niha ol û dîrokê weke diyardey civakî ez nabînim. Diyardey civakî ez çawa lê dimeyzînim dema ku mirov ji xwe re tiştek çêkir weke komkujiyekê. Ez wisa ez wisa fêm dikim. Diyardey civakî tiştek hatiye çêkirin. Lê ol nehatiye çêkirin. Ol dema ku mirov çêbû, dema ku xweza çêbû, ol hebû yanî ol yanî ol ji insan nehatiye veqetandin. Dîrok ji insan nehatiye veqetandin. Zor keyfxweş im. Weke me kizbê weke me kizbê berhem mesela ol weke yani weke diyardekê ji xwe re bi kar aniye da encamekê jê derxî. Baş e. Heval min dipirsin çi ta? Weke kar Weke Karl Marx niha ji xwe re dîrok bi kar aniya qut qutî kiriye ji bo ji xwe re yanî zanistekê jê derxî. Lê ema li gorî min heger niha ez diyardeyê civakî ez şîrove bikim ez tu carî ol û dîrokê weke diyardeyê civakî nabînim. Nahesibînim zor baş e. Sedema te heye wisa bêjî. Rast e. Sedema te heye yanî lojîk heye li piştî qisey te ke ol ji ber ku nehatiye çêkirin Ji ne okey êdî ji ber wê yekê diyarde civakî niye. Lê eger medresekî din were ji ez û te mezintir bêje ol ji xwe berhemî xeyalî merev e, berhemî tirs û temaî merev e. Ez ji ber çî misilman im? Ditirsim li cehenem, temahê min heye ji beheşt, ji cennet meselen. Yanî praktîkî ol, praktîkî ol tişteke dibe zahire îctîmaî meselen. To çawa dizanî min to dîndarî ya bêdînî, min te dibînim li mizgeft, te dibînim li mescid, te dibînim li kenîse meselen. Yanî ji xwe bi heddî zatîhî ew ştane ke kamîn in, nizanim min bi kurdî baştir e bêjim, ji xwe ji xwe wan şta ku li bin dane niha manîfêst nebûne kamîn quwetî kamînî naw merevin, quwetî zîmnî ne, yanî manîfêst nebûne, wana ne diyarde ne ji xwe. Niha tu nizanî min te hez dikim ya ji te hêrs im. Ji ber ku naw dilê min daye. Li ber wê ne zahireyekî îctîmaî ye. Lê ka gava ez derket, derket derve, min got wela heval gîvara min te hez dikim, ewe dibe fi'lek, dibe kirdeyekî civakî. Xelkek min dibîne min dipeyvim, dibêjim min hez dihekim hevalgîvare hevalê min be ya min ji wî hêrs im, ew dikujim meselen. Ew fiil, ew fiil dibe diyardeyê civakî. Yanî praktîkî ol hemû diyardeyê civakî in, min dixwazim nexwazim. Lê dîn bi heddî zatîhî, çawa dibe bi heddî zatîhî kak Xelîl tercema? Bi xwe ji xwe yanî li nav taqey kamîne ji xwe wextê niha nebûye wiza. Niha meselen min dîsa bi ol digel te bipeyvim heval civara. Xwedê li hedîsekî qudsî nizanim hûn dizanin bi bê Qur'an û hedîsî pêxemer heye tiştek din heye navî hedîsî qudsî ye. Yanî Xwedê bi Cibraîla neşandiye ji bo Muhammed. Bi awayekî din qisey Xwedê ye ne Qur'an e. Qisey Muhammed jî niye lê Muhammed dibêje Xwedê wisa gotiye. Navî hedîsî qudsî ye. Li hedîsî qudsî dibêje ene kuntu kenzen mexfiyen. Min bi xwe kenzek bûm kes min nas nedikir. Min hez kir ew binas bêm nasin mexlûqat çêkir. Mexlûqat çêkir. Wextek ke ew kenzekî mexfî ye me ew nas nakin, me ew nedîtiye, me ew nazanin çi ye. Ew tişt nîne ji xwe. Lê her zeman derket, manîfêst bû, bû tiştek, êdî ol be, siyaset be, şer'e be, qanûn be, her tişt be, bû be fi'l, bû be kirde, kirdey komelayetî, kirdey civakî, êdî em em wekî zahîre dihesibînin, eger em li îtarî îlmî îctîma dipeyvin. Eger li felsefe dipeyvin, ewe tiştek cuda ye. Niha em ê bi xwe xwe zelal bikin. Kak Jîvara, eger em li nav îlmî îctîma dipeyvin, civaknasî dipeyvin, ol pariyeka civaka civaka, ol berhema civaka, berhema xeyal û eql û kirdey civaka, ji ber vê yekî diyardeka civakî ye. Li felsefe û li ol û li tiştek din nabe meselen. Ew ewe tefsîrekî cuda ye yan şirovekî cuda ye. Eger em li civaknasî bipeyvin, temaşayî civaknasên cuda bikin, her tişt pariyekî ew e. û Max Weber jî wextê to wekî mînak dibêjî, Max Weber jî ol wekî diyardeka civakî dibîne, gava ku dibe kirde. Yanî wextek dibe fi'lekî îctîmaî, dibe kirdekî civakî. We dîsa jî bêjim, ji ber ku em li ser civaknasî dipeyvin, Ne qisey min tam rast e, ne ê heval Max Weber, ne hî heval Guevara, ne hî Marx, ne hî Kak Xelîl, ne hî her hevalek din ê nav klas. Lê dîsa jî em dikarin minaqeşeyê xwe bidomin. Giring û felsefey nav îlmî îctîma jî ew e. Em didomin û em zêdetir mêjiyê xwe hişyar dikin û dizanin ke wan tişta qabîlî nîqaş e. Qabîlî ew e em zêdetir li ser wî nîqaş bikin, li ser wî baştir hevdû fam bikin lê nagêjin nuqtey dawî. Qet em nagêjin nuqtey dawî heval. Dîsa eger tiştek heye kerem ken yan bi xwe heva gîvara to dixwazî dîsa îzafe bidî ji kerema xwe ba ela em govdar bin to bêje dîsa. Kerem ken. Doktor niha wextê ku ez diyardeyê şirove bikim pêwîst e ez sebeb û encamê wê deynim. Yanî ji ber ku tiştek heye pêwîst e ez bibime vî tiştî. Ji ber ku em sîsyolojî dixebitin em sîsyolojî jî diaxirin. Rast e. Ji ber ku niha mesela mirovek tu cêre bêjî tu çima nimêj dikê? Wê çaxê bê wala ez ji cehenemê ditirsim yan jî ez hê cînetê dikim. Lê bes ol vê yekê ji me re nabêjê. Ol ji te re dibêje dibê ne cînet û ne ceheneme eleqê te ji wê nebê. Feqet ji bo Xwedê bike. Yani ji te re diyar dike. Ez behsa yani ez behsa vê yeka henakê dikim. Wextê ku em ol bikine weke Max Weber, wextê ku em bikine diyardey civakî, pêwîst e ez weke Max Weber ez bifikirim, ez bêjim ji ber ku ez neçime cehenemê pêwîst e ez nimêj bikim. Heger ez bikime diyardey civakî. Lê heger ez weke Guevara biaxivim, heger ez weke Guevara biaxivim, ez nekime diyardey civakî, ez bêjim hebûna ol bi hebûna mirov re bû, wê çaxê wê nîzîkatiya min ji ol re bi nîzîkatiya Xwedê re bû. Ev ez behsa vê nuqta henakê dikim. Tam rast e. Tam rast e lê sekna te ne seknekî civaknasî ye, sekna te seknakî felsefî ye, ew qas jî tam rast e. Ewa feylesûfekê dinê me heye civaknasek navî Pierre Bourdieu, Pierre Bourdieu Ferensî. Li ser sêrkilî civakî dipeyve. Em niha hemû xwendekar û staf in li Zanîngeha Rojava. Li ser mi'yar û mîtod û ew bazne, ew îtar ku li Rojava heye, min hinek tij heye nakarim bikim. Yanî em êdî min xwendekar nayem hesibandin. A niha meselen to bi bê îznî min derkevî derve, yanî êdî to îhtiramê min nagirî wekî mamosta, to ne xwendekarî. Lê derve eger li bêj pêş min biçî li ser cade, qeweta min niye bêjim we to çima pêş min diçî. To jî mirovekî, ez jî mirovek im. Li ber ku nav îtarî zanînge niye, ewe dervê îtar e. Eger em li ser zanîngî civaknasî bipeyvin, ol û hemû fi'lên olî tiştek e. Eger nav bikewin nav felsefe, ji ber vê yekê îlmî îctîma îlmun musteqîllun bi heddî zatîhî, civaknasî zanistekê serbixwe ye bi xwe. Cuda ye ji felsefe meselen. Ewa helek dibêje nexêr îlmî îctîma ne ne cuda ye ne felsefe ye ji xwe. Lê felsefe îlmî îctîma heye. Em çawa bi eql û bi ewa mekî Karl Popper dibêje bi bi îlm û bi îdrak em şiroveyê wan tişta bikin. Lê her hal de bi kurtasî heval Guevara eger to wisa dinêrî ji bo ol ewe to dervey îtarî civaknasî dipeyvî. Temam e, mezbût e. Lê were kevê nav civaknasî min mesela niha to meqalekî ji bo min binivîsî bêjî di gor îlmî îctîma ol parêkî îlmî diyardeyê civaknasî niye min dibêjim sifir. Te îmtîhanê te xerab e. Lê yeke bêjî bi felsefe wisa ye, bi ol wisa ye, bi hîndûîzm wisa ye, Bûda wisa dibêje. Mesela Bûda dibêje şerê min e cennet û cehenem niye wekî îslam. Şerê me ew e merev baş bijî, merev xweş bijî, merev paqij bijî. Felsefeya wan li ser ew e meselen, ew jî ol e. Lê dîsa jî praktîkî felsefeyê Budîzm dîsa dibe diyardeya civakî according to ilm el-ictima yanî li ser navê zanistê civaknasî. Heval pirsên din heye eger heye min îzafeyek tune ye ji bo min zêdetir bêjim li ser wen tişta. Spas û rêz û hurmet ji bo heval Gîvara. Pirsek heye, tiştek heye em zêdetir bêjin. Kerem ken. Doktor ez berdewame karbo bir bikim. Kerem ken. Niha ji bo meseleyê karbo bir yani me got pirtûka xwe de mesela ew tarîxaniye heye ew mesela dijminê civaka vekirî her bi xwe re jî karbo bir dawa civakeke vekirî heye. Niha rastî jî mesela min gelekî ser karbo bir ew kiriye yani mesela min gelekî ser wî nekiriye lêkolîn kiriye lê dawa tiştekî dike rastî jî girêdayî roja me îro heye. Yani. Di nivîsên xwe de wextê ku na em binivîsînin çi muşkile heye ku em derba yanî ku em tevlî kerbobe bibin. Yani mesela belkî ew behsa civakeke Ewropî dike, ême vê derê belkî em li Rojhilata Navîn jiyan dikin. Çi muşkile heye ku em ji weke karbobe daa wê civaka vekirî bikin. Belê, belê. Ê ew ji xwe re'yeke. Yani ez bawerim ne, ne muşkile ye. Yani em em dikarin bêjin ne muşkile ye. Eger to eger ez şaş fam nekirbe. Yani ew heval kesek heye bikare zelal bika. Hinek Doktor heger heger mênê asta nêrîn weka heval Gîvara dixwaze bêjê ev naya nêrîna min e û ez bi vî rengî neyê ez bînime çi pirsgirêk heye em civaka vekirî vekin pirsgirêk nîne. Lê heger heval Gîvara temsîla zangoa Rojava dike. Di vir de xwendekar xwendekar tev jî vê ser vê rêbaza vê mêtoda hinê bimeşin. Di vir de dikarî dibêje bê diyardeka civakî cihê nîqaşê ya. Ji ber ku erînî û neyînî nekê li civakê vegerin. Xwendekarna perwerde dike ji dervey sîstema di rojava de tê meşandin. Di vir de bê cihê nîqaşê bê pirsgirêk gereke di wir de îda werê rexnekirin û şîrovekirin. Lê mênê di asta Min di asta kesekî de ev xwe jî weke civaknas dibêjin yek ji pesnê a taybetmendiyê diyardeyên civakî ne kesayetî ye. Yani gereke ev xal ji derkevî. Belê, belê. Min gelek memnûnim ji niqaşê we rastî. Niqaşê we li astî herî baş û herê pir tişt e. We min bi kurtasî tiştek din jî bêjim. Min meqaleyê we xwend, rastî gelek keyfxweş im. Carna em nîqaş dikin digel kak Serdar meqaleyê we xirap e nizanim çî. Rastî min gelek keyfxweş im meqaleyê we pir baş e. Pir baş dinivîsin û we nîqaş jî pir baş e. Zor zor memnûnim ji wî. Hêvî dikim em rasterast face to face dibêjinê werim li wir jiyan bikin. Taybet eger îzna min bidin salek li vir derkevim werim welat ewqas min ji we zêde fêr bibim înşela. Nizanim eger pirsek din heye bila em bikin eger na çayrek maye yek rub'ek saat maye ji bo saat cem we 12 yek ya 12 yek. Heval Luqman tê bila em 15 deqe em îsrahet bikin destek bilind de kerem ke em çend deqe bila pirsê te jî hebe heval kerem ke. بله دكتور بس بقول نظريه الفعل التواصلي بله يا هابرماس بله مثلا او نگریدای او چه فيلسوف روسي او جيبك ناس جاك سمون ويجي نظريه التواصل الفعلي بله ابا كريت بسر بين مثلا مينا هلبست مينا ريفلكسا انسان ev tewasa han yanî teabîrên ku însan di wecê xwe de dike vana hemû jî riyek tewasul e. Lê Habermas ji bo nazariyet tewasul ma ba'd el piştî nojeniyê mesela gotinek wî nasî ma ba'd el hedatha ibn tenwîr yanî cudayî Feylesûfên wekî Popper û her wekî din rexnê hedaset nakin. Yanî rexnê wî nî tund ji bo nûjenî yan jî modernît nîne. Pesn bêtir dide. Mînak ez yanî wekî pirsa min ev e yan jî exlaqê pêş bixîne. Mesela dibêje çi bê Habriyat bê kesê herî dawî ji dibistana Frankfurt mayê heta niha jî sax e. Te got belkî miriye na hîn sax e. Emrî dor 90 salî ye. Belê. Belê. Heval can min memnûnim ew wekî komentek dikirim. Ji bo ku Ez bawerim ewe re'yeke ku belê. Şiroveyê te pir xweş e. Yani nazariyê tewasıl ji bo civatê dikare çi pêş bixe? Belê. Doktor bes ez mînak mulahazekî dayî bêjim. Mesela ew alimên asab navê wî André Newberg pirtûka xwe nivîsandî dibê The Change Word in Your Being El-Kelimat Yumkin En Tugayyira Dimagak Tewasla civakî Hamriyaz dixwaze bêl pêş bixe yani. Ji bo civat mejî nû bibe tiştên di civatê kem de bê rakirin tiştekî nû ava bike. İadet bîna el-mujtema yani diriya tewasulê re. Belê ez gelek memnûnim wana wana her dirêje û îdameyî ew xeyala ku em niha li klasê nakarin hemû tişt bênin ziman ew îdameyekî zor baş e zor memnûnim ji bo wan comment wan mulahevat û teqîb û çi bêjne îzafe hûn dibêjne lê nav klas dê de min zor zor memnûnim rastî ji bo wan tişta û dilxweşim ku Carna min ji bo xwendekarê çînî dipeyvim piştî nîv saet pirsek dikim wan bersivê xwe wisa didin min tam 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 mutmeîn dikin ke wan tiştek fam nekirine. Yani min dibêjim rencê min xesar çû. Rencê min bê bêmefa çû. Lê wextê hûn wan nîqaşê xwe û îzafê xwe ditînin ziman rastî ez gelek Memnûn û dilxweş dibim li aliyek, li aliyekî din jî hinek xecalet dibim dibêjim baba min îzafeyek nadem wan e bi saetek serê wan dîşînim. Lê dîsa jî siyaset ew e hûn lazim e xwendekarê me bin heya îcazeyê xwe digirin. Wekî îmam, melayê 12 îlm heye. Feqê lazim e li bin mela bê heya dibê mela. Pişt re ew jî bû mela êdî ne lazim e bêje wela mamostayê min çî dikare rexneyê jî bigire. Hûn rexneyê me nekin heya îzne xwe digirin dibin mela. Wextê bûn mela silav û rêz. Bila em îsrahetekî bikin. Mamosta Luqman jî were xizmeta me, ew tê xizmeta me, em naçin xizmeta wî. Bila îsrahetekî bikin heya saet serî saet. Baş e, 13 deqe. Silav. Ez jî dîsa rekordê xwe bisekinînim. Rekord pause. Silav û rêz dîsa heval no ji klas û hevalên din jî ku ne li klasin heval Xelîl û heval Evîn Ehmed eger godarê me ne. Ji bo saeta sisê niha vanekê me yê herî ezîz û xweş mamostayê min e ji bo ziman. Ew ziman tozê kirmancî ku min dizanim ew min kem kem hîn dike. Mamosta Luqman Gul divê li Almanya jiyan dike. Min zanyarî li ser wî da bila dubare nekem xwe xwe jî li vir e. Em godarê wî dibin nîv saet pişt re eger nîqaşek hebû em nîqaş dikin. Ew li ser bîr hizr û bîr bo me dipeyve bila ew xwe çi dixwaze bêje em godar dibin. Heval Luqman tu bi xêr hatî ser çaw û ser dilê me ji bo Çîn û ji bo Rojava jî bi xêr hatî. Em niha godarê te dibin li ser navê heval nav klas û hevalên din jî bi xêrhatina te dikin û kerem ke niha the floor is yours. Malî ava xêra Xwedê li te be. Roja we bi xêr. Ez ê îro behsa bîr û civakê bikim. Ez bi xwe rojnamevan im halê hazir. Li rojnameya Polîtîk Azad li Almanyayê weşanê dike. Ne dûrî bajarê Frankfurtê me ez bawer dikim we li ser dibistana Frankfurtê îro ders jî dîtine. Ez ê behsa bîr û civakê di çerçoveyeke piçekî guhertî de bikim. û ez ê eleqeya wê jî piçekî bi dibistana Frankfurtê re deynim. Belkî hinekî mubalaxe bê dîtin jî lê agahî jî tê di wê hebin. Lêkolînên min ê eslî li ser wêjeya devkî a Kurdî û li ser têkiliyên civakê, wêjeya devkî, bîr, bîra kolektîf di nava wan de ne. Ez ê bi tecrûbeyên xwe, lêkolînên xwe û hin anekdotan vê gotarê ji we re bibêjim. Ez bawer dikim dengê me û pirsgirêk tê nîne, qene bi hêvî dikim wisa be. Deng nehat hûn bi te re dibêjin heval. Temam malî ava. Bi nimûneya wêjeya devkî û veguhestina wê ez ê çawa behsa bîr û civakê bikim. Ya herî rehet ew e ku ez bi tecrübeyên xwe behsa wê bikim. Beriya 18 salan gotineke pir besît li bîra min e. Bi rastî ez gelek caran jî behsa wê dikim di dersê ku bi xwe jî didim û nivîsê xwe de jî. Berê koçer hebûn. Ev gotin ji min re wextê hatî gotin peywendeke wê lêkolînê hebû. Min ji bo lêkolîneke meydanî li Almanyayê min koçerekî ji eşîra ça dît û ev gotin ji min re gotibû. Niha ez ê li wê gotinê vegerim lê beriya wê ez ê hin tiştan jî bibêjim. Ez ê zêde behsa teoriya rexnegir a Adorno û Horkheimer nekim, wisa texmîn dikim we behsa wê bihîstiye îro. Lê ez ê piçekî behsa hin aliyên Adorno bikim. Ji wê bêhtir ez ê behsa Kurdan bîra civakî, bîra kolektîf û rêxistina civakî bikim. Yanî ez ê ew civaka Kurdan a ji rê û resmê çawa bîra civakî çêdike, çawa bîra kolektîf çêdike, muhafeze dike, diguherîne yan jî naguherîne, ji nifşekî dide nifşê din. Di heman wextî de metnên di nava civakê de, vê civaka ez behsa wê dikim tenê nîne, bi giştî metnên di nava civakê de çi bên nivîsîn, çi bên gotin, çi bi cureyên cihê bên îcrakirin, çi bên tomarkirin, bi rengê cihê bên tomarkirin, nivîs jî awayekî tomarkirinê ye. Qeydên vîdeoyê niha em qeyd dikin vê dersê, ev awayekî tomarkirinê ye. Wextê mirov di bîra xwe de digire awayekî tomarê ye. Tomarên tomarkirina bi cîhazên elektronîk jî hemî awayên tomarkirinê ne. Ti carî ev tomarkirin, afirandina metnan bê sebeb nîne, bele sebeb nîne. Îcraker, guhdar, temaşeker evna aliyekî meseleyê ne. Cureyên edebiyê ku min behsa wan kir, min got wêjeya devkî, lê wextê ez behsa wêjeyê bikim divê cureyên wê hebe. Wê ev cureyên edebî hemê devkî hemê nivîskî cureyên axaftinê, şiklê axaftinê hene. Niha ez wexte bi we re diaxivim, ez bi rengekî diaxivim. Wextê ez bi hevalekî re diaxivim, bi rengekî diaxivim. Wextê ez bi zarokê xwe re diaxivim, bi rengekî diaxivim. Peywendên axaftinê hene diguherin. Her carê mirov axaftineke din bi kar tîne. Ev cureyên axaftinê, cureyên wêjeya devkî çawan behsa wan kir weke her herêmê li gor xwe hene, ev cure hemî awayên gotina wan û muhafezekirina wan, nivîsandina wan û muhafezekirina wan. Ez ê behsa van bikim. Ev hemî eleqeya xwe wê bi bîrê re hebin. Bîr. Adorno gava ji ber serketina Nazîzmê bêhêvî bû, wî berê xwe da fikreke heta hingî ewqasî bi rengê wî îfade kirî nehatibû îfadekirin. Wî ew fikra ku dîrokê weke rastkêşekê dibîne û di vê rastkêşê de ya berê li paş mayê ya tê li pêş e, ev xiste ber lêpirsîneke fikrî. Yanî li gora ji bo besît bê fêmkirin ya ku par qewimî illeh ji ya îro yan jî sibe wê biqewimê xirabtir yan jî li paşmayîtir nîne. Ev hizreke bi eslê xwe bi vî rengî pêdaketin nû bû. Min çawa gotiye ez ê behsa teoriya rexnegir nekim. Lê ev aliyê hizra wî bala min kişandiye û ez ê vî aliyê hizra wî Bi wê gotinan pêşî ji we re gotî, berê êdî koçer nînin, ez ê bi wê re eleqeya wê deynim. Adorno bi xwe dixwest bibe muzîkjenekî serketî rastî û bi mînaka muzîkê mirov dibîne çawa ev fikra xwe jî îfade kiriye lê ev fikra xwe bi reşbîniyeke mutleq ve girêdayî. Yanî dibêje naguhere. Dibêje ev ev reşbîniya wî na a neguhertinê ji çi tê? Belkî we behs kiribe, belkî we behs nekiribe ew teoriya rexnegir Adorno dixwaze bi kar bîne yan jî wisa îfade dike ji bo civaka heyî bi awayekî rexnegir karibe pê dakeve. Li aliyekî li aliyê din insanên nava vê civakê de ronî bike. Bi armancên azadîxwazên ku mirov nas dike berê jî dizane. Lê bi awayekî bi vê armanca dibistana Frankfurtê re nakok lê bi Horkheimer jî heman reşbînî heye. Ji neguhertineke mutleq jî bawer dike. Totalitarizma heyî ya civakî li gora wî wê neguhere. Sedemên vê wek min berê jî hinekî behsa wê kir, yek jê serketina Naziyan li Almanyayê bû, a dinê jî qirkirinên di dema Şerê Cîhanê yê Duyêyim de qewimîn mirov dikare wisa bibîne. Vêca ez berê xwe bidim aliyê din. Yanî wêjeya devkî. Wextê ez behsa bîrê dikim û berê jî min got ez ti tiştî di vê peywendê de belesebeb nabînim yanî tu tişt belesebeb nîne. Wextê ez wisa lê dinihêrim ez piçekî însanekî muhefazekar im. Ez hin tiştên berê hatine tespîtên berê hatine kirin nexasim jî di meseleya performans û îcrakirinê de li cem min xwedî nirxeke mezin in. Ji ber wê jî Ruth Finnegan lêkolînereke navdar a lêkolînên çanda Efrîqî ye. Ew jî bi wêjeya devkî daketiye. Sala 1992yan di kitêba xwe de behsa vê meselê dike û di wir de ez têkiliyeke xurt bi bîrê re datînim. Ez ê niha piçekî behsa vê bikim. Ew dibêje performans yanî îcrakirin kilîteke sereke ye ji bo kirin û çanda mirovan. Di heman demê de îcrakirinê ew weke awayekî taybet ê danûstandina mirovan a civakî dibîne. Aliyekî îcrakirin weke kilîteke sereke ji bo kirin û çanda mirovan, kirin yanî kirinên rojane em dikin pê radibin û rûdinin û çanda mirovan a giştî. Li aliyekî performans kilîteke sereke ye ji bo vê, li aliyê din jî awayekî taybet ê danûstandina mirovan a civakî li gorî Finneganê. Ew yekser behsa bîrê neke jî ez ji vê yekê çi dibim? Wextê em behsa çanda mirovan dikin em behsa awayekî bîrê dikin. Lê em behsa awayekî bîrê dikin ku gelekî yani wêna evna ji salên heftê û şûn ve wisa îfade kiriye ku bi detayên biçûk da ketiye lê îfade nekiriye. Ji ber wê ez bi van tespîtên wê ez wek tespît bi nav dikim dixwazim bîrê tarîf bikim li gorî di vê çerçoveyê de. Eger em wisa li performansê binîrin binêrin hingî performans weke cihazekê ye. Lê weke cihazekê qalibekî hişk nîne. Çima ez vê dibêjim? Ji ber ku îcrayek ti carî û ti carî bi ti awayî bi eynî rengî dubare nabe, ne mimkun e dubare bibe. Ew yekane ye. Heta ev qeydiya vê dersê bi xwe jî eger em wekî îcrayekê lê binêrin, wê careke dî bi vî rengî nebe. Heman guhdar wê nebin, hal û ehwalê guhdaran wê guhertî bi. Niha hestên min, fikrên min ku bi rengekî ji rengan, bi dengê min, bi rengê axaftina min, bi mimîkê min, bi destê min hûn dibînin, wê bi heman rengî xîtabî hemberê xwe nekin û hember jî wê bi heman rengî wan tişta nebîne. Ev hemû wê biguherin. Yanî tevî ku qeydiyeke sabit a elektronîk jî hebe, wê îcra ti carî bi ti awayî bi heman rengî nebe. Yanî îcra bîrê dixe çarçoveyeke nesabît de. Û ev jî ji bo bîrê bi rastî tarîfeke ku mirov bîrê weke tiştekî neguhere bibîne, tarîfeke çêtir e. Çunkî bîr diguhere. Vêca ev perspektîfa ku ez ji îcrakirinê ji performansê digirim, di rastiyê de jî xwe dide der. Yani em her ro dibînin, her kêlî em dibînin. Em wexta bi hev re dipeyivin mesela ew efsaneyek heye, ez behsa wê bikim, ez ê dewam bikim, bila ew jî hatibe gotin. Efsaneyek heye ku bawer dike eslê tiştekî dimîne, ew eslek li deverekê heye. Ji bo bîrê biya me ne lê. Ji xwe di wêjeya devkî bi giştî de wextê mirov li eslekî, eslekî sereke digere mirov şaşiyekê dike ji ber ku mirov gelek varyantan li derveyî ya eslî dihêle. Bîr jî vê qebûl nake, bîra civakî ku em jêr dibêjin vê eslekî tenê qebûl nake. Mesela ez dibêjim filan tişt esl e, lê li aliyê din gelek varyantên din hene ku ji bo ê din esl in. Û lêgerîna li eslê bi serê xwe dibe pirsgirêkek di meseleya bîrê de. Ena xwe bîrê divê em weke. Çawa min berê jî di çerçoveya performansê de ez behsa wê dikim. Bîrê divê naxwe em weke tiştekî ne sabit, ne hişk bibînin. Wek qalib nebînin. Yan jî qalibekî hişk nebînin. Ev te dît fikra min e. Ha ji vê perspektîfê ez behsa Wusivê Koçer bikim. Min ji we re got sala 2002 ji min re hat gotin Koçer êdî Koçer neman lê Heve gotineke pir xurt bû di wê kêliya hatî bikaranîn. Niha ez ê li wê gotinê vegerim. Wusifê Koçer ji eşîra Kiçan bû. Qismekî vê eşîrê li Rojavayê jî îro lê qismekî wê li Bakur e. Yek ji eşîrên Koçeratayê bawer dikim li Rojava. Yanî botî ne. Xwe botî jî bi nav dikin li Bakur. Îro halê hezir piranî li Hezekê li Hezexê bi cî bûne. Lê berê Germiyanên wan çend gundê dêmanî bûn li wan dera diman bi lihevkirinên besîtên li ser xwedîkirina pez yan jî dana heq bi gundiyên dêmanî re li hev dikirin û konên xwe li nêzî van gundan li cihê ku karîbûn tên datanîn. Îro xwedî mal û milk in, tedî terş û terşê xwe ew firotin hew karin koçeriyê bikin. Xwedî mal û milk in li Hezexê piranî bi cî bûne. Wusivê Koçer ji rûspiyê vê eşîrê bû û li bajarekî Elmanyayê dima. Gava ez çûm cemê 10 sal bêhtir çêbûbû ku li Elmanyayê bi cî bûbû. Û ez bûm mêvanê wî. Hesabê min piçekî guhertî bû bi rastî hesabê min ez çend rokî li cem bimînim. Lê nebû ji ber ku xizmên wan, birê wî, biraziyê wî sermalên heft kesên ji malbata wî li Hezexê girtin û vê yekê jî nehişt ku ez karibim bêhtir mêvan mêvan bimînim. Wî jî wî jî hewkarî mêvandariyekê bike ji ber ku diviyabû eleqedar be. Axir bi qasî dema ez mayîm min hem di çerçoveya pirs û bersiv weke tiştekî fermî em bibêjin hem di wê çerçoveyê de ez pê re peyivî min dan û standin pê re kir yanî ez pê komünîkasyonek me çêbû. Lê wekî din jî di çerçoveya ku ew mêvandar bû jî mêvanê wî bim me gelekî da û stend. Min pirs kirin wî bersiv dan. Tu carî texsîr nekir heta jê hat heta ku bihîst çi qewimî li Hezexê rastî. Hê jî li cem min cihê daxê ku min nekarî bêhtir li cemê bimînim rastî. Axir Tişta ez ji wî herî zêde fêr bûm, hîn bûm bi rastî. Yanî ji kitêban, ji kitêbên li ser meseleyê min gelek kitêb xwendibûn. Ê Fînigin jî min hingê xwendibûn ji bo ku karibim hevpeyvînê fêr bikim. Ji wana bêhtir tişta ku ez fêr bûm û Swê Koçer ez fêr kirim li ser bîrê. Ew çi dibêje? Ew dibêje heta ku ji civakê re lazim e wisa te wisa îfade nekir ez vêna ev nayê şiroveya min e ez çi jê hîn bûme. Amûr, çerx û malzemeyên ji bo tomarkirin û veguhestina bîrê û tişta tomarkirî tên misogerkirin. Yanî gava lazimiya civakî ji holê radibe, ev amûr, çerx û malzeme tevî pêdiviya bîrê û veguhestina ya tomarkirî jî ji holê radibe. Ez çima vê dibêjim? Ûsivê Koçer ji xwe re digot ez qewlbêj im. Qewl ne bi me'neya qewlê nêzîdiyan, Lê bi me'neya ew metnên ku em dikarin di nivîsê de weke pexşan bi nav bikin. Ew metnên weke pexşan ê ku ji bo jiyana civakî a wê civaka ew tê de rûspî lazim bûn. Ji hemiyan re digot qewl. Pexşan çi ye? Nesr bi erebî, nesr ne şi'r. Bibûre heval Luqman. Lazime carna ew Kurdiyê te pir petî ye petî. Me gelek memnûn in lê carna kelîmeyê erebî bo me lazime jî. Belê belê ez behsa nesrê dikim behsa şi'rê nakim. Baş kerem ke. Yanî çi çîrok be, çi serpêhatiyek be, çi jî cureyên din ê wek pendan, mesele, meselok, metelok bin, ev hemî ji bo wî qewl bûn. Ev binavkirin muhtemel e ji ber Êzîdîbûna berê a kiçan tê, eşîra kiçan tê. Muhtemel e, ne tê dev jî mirov nikaribe sehî bêje çima lê kirine. Ez wisa texmîn dikim. Û rûspî qewlan dibêjin. Her tiştekî din heye ez bawer dikim ku ev eşîr berê Êzîdiyê dike ku ez bawer bikim ku ev eşîr berê Êzîdiyê. Ew jî çi ye? Li cem kurmanca bi piranî rûspî ew kesê xwedî tecrûbeyek diyar û kare vê tecrûbeyê bi civakê re parve bike. Yanî ew kesê ku li odeyên gundan karîbûn rûnin û di şêwran de cihê xwe bigirin. Lê li cem kiça ne wisa ye. Li cem kiça eva ji malbatê tê, jineolojîk e. Yanî bav rûspî be, zarokên wî hemî rûspî ne. Eynî weke kastên li cem êzidiyan. Êdî min bi meraq tedî dipirsîn gelek tişt. Piştî ku min tespîta xwe kir, qewlê wî çi ne, gotinê min hin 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 ji repertuara wî berhev kir filan bêvan. Lê em me piranî sohbet kir êdî. Mirov nikare mêvandarî bi bêhtirî rojekê filan timî di rewşeke fermî de bimîne û nerast e jî mirov wisa bike. Di sohbetê de min meraq kir ji ber ku 11 zarokê hebûn. Hemî li cem bûn. Min pirsîm goyê baş van qewlê xwe tu çawa hînî zarokên xwe dike? Ji ber ku meraqa min hingî li ser bîrê ev bû. E çawa mirov tişta berê nifşên berê dide nifşên nû. Hiç berê xwe da min got Wela ez wan hîn nakim got koçer êdî neman. Ew êdî koçer neman ji wir tê. Yani êdî koçer neman êdî ne lazim e ez van qewla fêrî zarokê xwe bikim. Eger koçer hebiyana lazim bû ez behsa wê bikim ez evê ce şirova min e. Lazim bû ew behsa wê bike yani ev gotina wî êdî koçer neman ji min re çi dibêje? Ew dibêje yanî lazim bû diviya ez fêrî zarokên xwe bikim mirov çawa pes xwedî dike çawa bi gundên dêmanî re li hev dike li ser dêmanîbûna germiyanan mirov çawa diçe zozanan li ku disekine çawa ev hemî zanîn. Ji bo van anekdotan meseleyan bibêje, qewlên lazim ên exlaqî ji bo ji bo civakê lazim bibêje, dîroka wê eşîrê bibêje ji bo ku koçeriya xwe bi rengê heyî karibe dewam bike, êdî ne lazim. Eger ne lazim ne lazim ez zarokê xwe fêr bikim. Yani wextê ji min got êdî koçer neman ev qat tişt gotin di rastiyê de. Yanî tişta ku ez vê vêje ez vedigerim Adorno û dibistana Frankfurtê. Tişta ku Adorno diviya bû bi bi binketina xwe yê muzîkê û dixwest bibe muzîk jenekî serketî nebû. Ji muzîkê fêm dikir û di warê teoriyê de jî xwe xurt kiribû. Lê nikarîbû weke dixwest serketî bibe. Tişta ku ew pêşî pêşkest. Piştre Nazî li Almanya bi ser ketin. Şerê Cîhanê yê Duyemîn qewimî komkujî gelek çêbûn, qirkirine du qirkirin, heta gelek qirkirin çêbûn li dijî Cihûyan û Romanan. Ta ku van hemiya karî Adorno fêr bike, Ûsivê Koçer bi guhertina şert û şirûtên jiyana xwe hîn bûbû. Yanî ji Kurdistanê wexta hatibû Elmanyayê, ji koçerbûnê wextê hatibû damanîbûnê fêr bûbû, hîn bûbû. Û pir rehettir di navbera tişta ku tê gihiştiye û rastiya heyî de xwe îfade bike. Li cem Adorno min behsa reşbîniya wî kir. Sedemek reşbîniya wî ne sedem, sedema esasî belkî tekane sedem jî ew e ku bawer dike totalîtarîzm mutleq e êdî di civaka heyî de û ew ti carî timî bi pêşketinê îfade nake. Mesela şerê cîhanê yê duyem, serketina Naziyan, qirkirinên hingî qewimîne weke gelekî paşveçûna civakê, gelekî paşveçûna însanan dibîne. Yanî ew xeta rastkêşî li cem wî na şikandina muhîm e, tespîta wî jî muhîm e. Lê. Piştî van qewmînan hemûyan ew bi ser ve dibe. Û reşbîniyek pê re peyda dibe. Reşbîniyeke ew qasî dijwar ku mutleqbûnê tê mutleqbûneke totalîtarîzmê dibîne. Yanî nikare wê bişkîne tevî ku behsa azadîkirin azadkirinê li cemê heyî jî. Lê Usivê Koçer ya heyî a civakî ew jî mutleq dibîne. Mutleq ferzker dibîne. Lê navê jî a civakî naguhere. Dikare koçer be, hingî tiştên mutleq û ferzker yên koçeriyê hene, dikare biguhere, bibe ne koçer, hingî tiştên mutleq û ferz ê ne koçeriyê hene. Belê. Ha, vay me ev hemî gotine rastî. Erê. Di reşbîniya mutleq a Adorno de em qebûleke veşartî ya fermaneke mutleq dibînin. Û biya min ya ku Wusfê Koçer û Adorno dişbîne ev jî ev qebûla veşartî ya fermaneke mutleq e. Ya ku wan ji ber cihê jî dike ew e. Belkî ji bo gelekan evana mubalaxe kirî be lê wextê mirov bi wêjeya devkî derdikeve her kes, her îcraker û her guhdaran jî temaşeker muhîm in. Rabûna wan, rûniştina wan, kirinê wan, gotinê wan hemî roleke eşkere di rewşa performans yan îcrakirinê de hene. Û belkî Adorno xwediyê wî şensî bû ku em gelekî behsa dibistana Frankfurtê dikin, Horkheimer dikin, Marcuse dikin û Adorno dikin. Lê Wusivê Koçer jî şensê wî hebû ku ez bûm mêvanê wî karîbû bi ji min re behsa van tişta bike û ez jî karibim bi we re parve bikim. Weke dawî ez dixwazim bi min got ez ê behsa çend nimûneyan bikim, nimûneyek din bikim ku wê eleqeya wê bi bîrê re hebe. Ew jî muzakerekirin û bîr e. Belkî çendek ji we berê bê bîra wan eger ketibin wê dersê min li ser nasnameya mitirban dersek dabû. Ez ê niha behsa wê dersê nekim lê ez ê behsa aliyê wê bîrê bikim. Li cem Reşîdo û Bedran û her du jî kemaçevanên jêhatî bûn di salên heştêyî de cureyekî şer wextê dibêjin yek ji wan di di repertuara wan de Cembelî Kurê Mîrê Hekariya bû. Di Cembelî Kurê Mîrê Hekariya de Cembelî heye û te dît ji ber ew şerên eşîrî û êlan aliyê din êlê heye û şerê ku dike heta ku careke din bi nefşên xwe ve digerînê heye lê di performansa Reşîdo û Bedrano de fîgurekî hema hema bi qasî Cembelî muhîm heye ew jî Ehmedê Mitir ve. Muzakerekirin û bîr ez çima behsayê dikim? Ji ber ku ev Ehmedê Mitir li herêmekê tê gotin, li torê tê gotin, ne dûrî we yî belkî li cem we jî hina lê Hisan dibe li Reşîdo û Bedrano dûrî Hekariyayê. Lê hem Reşîd û hem Bedran yan jî kesê ku ev Ehmedê Mitir weke fîgur xistî nava şer de muzakereyekê didin destpêkirin. Heta hingê Mitir çi li nava civakê diyar e, ew dibêjin lê na bifikirin Ehmedê Mitir, Mitir bê mîrekî ye. Û li cem we nîne rast e li cem we nîne lê li Hekkariya hebû. Binên vayan behsa wî dikin lê ew camêrek bû ne tenê mitir bû. Siwarê hespê bû zanîbû ya herî çê ji mîrê xwe re veqetînê ji li şûna mîrê xwe karî şer bike. Yani qehremaneke bi rastî. Rola mitirba heyî tê muzakerekirin. Ev na eşkere tê kirin, bîrek tê avakirin, çêkirin. Ez nizanim gelo bi rastî bi Reşîd û Bedran û dest pê kirî lê qeydên herî kevin vê nîşan didin. Muhtemelen beriya wan jî heye çunkî rolên ku didin mitirban di şeran de beriya wan jî çendek hene. Ev aliyekî meselê. Dîsa muzakerekirin ez behsa Miradê Kinê bikim. Miradê Kinê nasnameya xwe muzakere dike. Naxwaze mitirb be. Ji ber ku di mitirbbûnê de piçûkxistin heye em qebûl bikin nekin. Ev wisa ye. Çi dike? Nasnameyeke nû ji xwe re çêdike. Dibêje ez dikarim bibim tiştekî din. Dibe tiştekî din. Yani li herêma ez jê têm Mirad yani Mirad ko bû dibê Miradê kinê û îro jî rehmetiyê Mirad e ku nexasim jî îcraker wî wisa bi nav dikin. Û niha aliyekî din vê heye min ev ev sê merhele ne merhebe merheleya dawî çi ye? Li aliyekî îcrakerên ku xwe bi miradê kinê çê dikin, xurt dikin, ew nasnameya jêra civakî dixwazin piçekî tehkîm bikin, xurt bikin hene. Ê ku jê re dibêjin rehmetiyê miradê kinê û ê ku ew hewldana ji kirasê mitirbûnê derketinê a mirad dixwazin xwe jî ji wî kirasî derxin bi heman rengî miradê kinê xwe bi miradê kinê çê dikin. Ji bo vê jî diafirînin. Çi diafirînin? Metnan diafirînin. Metnên devkî yan jî nivîskî. Ev metin çêdibin û tên muzakerekirin û bîrek bi wan re çêdibe û ev bîr jî nîşan dide çawa bîr diguhere. Tişta ku tê bîra min weke însanekî 44 salî ji Midyadê û tişta ku tê bîra we eger hûn ji min ciwantir bin a li ser min tim guhertîne. Sedema wê jî ev nesabîtbûn û nehişkbûna qalibên bîrê ne di rastiyê de. Û kitêb jî ew qalibên hişk yanî û cîhazên elektronîk jî vî qalibê hişk naşikînin ji ber ku min di serî de behs kir di çerçoveya performansê de çi qasî hişk dibe bila hişk bi awayê tomarkirinê ti carî performansek yanî îcrakirinek weke a din nabe. Yanî sibe wextê ez vê van tiştê min îro gotî hemiyan bibêjim jî wê weke ya îro nebe ji ber wê di çerçoveya wêjeya devkî de bîr sabît nîne lê bi giştî jî sabît nîne di çêkirina bîrê de dewr û rola îcrakeran çiqasî hebe a guhder û temaşekeran jî ew qas heye ji ber ku ew kontrol dikin. Ew hişkbûn û nermbûna cîhazên tomarê diyar dikin. Eger hûn bêjin na ev tişta te gotî do ne wisa bû te wisa gotibû tu nikarî biguherînî ez nikarim biguherînim. Eger hûn destûrê bidin ez tiştekî biguherînim ez ê karibim biguherînim. Ew sabîtbûnê diyar ê ku diyar dikin kontrola wê jî yanî kesê guhdar û temaşeker jî û helbet ê ku îcra dike jî bi hev re xwedî rol in tê de û bi qasî ku mirov difikire jî bîr tiştekî hişk nîne, tiştekî diherike, diguhere ye. Ji ber wê jî gelek ji we belkî bûbin şahidê wê şerên şûr û mirtalan piştî deh salan, 15 salan dibûn şûrên bi tivingê û kozikan. Erê, tişta ku min ê ji wer bigota ev bû, hêvîdar im ku we karî jê sûdê wergirin. Eger pirsê we jî hebin, mamoste tişta ji destê min hat ev bû. Heval Yeja gelek gelek spas. Ez niha hinekî tiştekî ramanê xwe bêjim ji dilê xwe da êdî carek din min xelet nakim kesekî wekî Kak Luqman bînim nav klasê. Bi tam deqîq baş bi bê wextekî zayî bibe nîw saet tiştên zor xweş baş bi sîstematîk anî ziman Tîyor anî Adorno Yusufî Koçer bi hev re anî xist ser mase ji bo me şiroveka pir giring û kûr rastî be mîtodeka pir zanistî awayekî pir lêkçe got Min niha hinekî dibêjim çima nakarim min ewsa bikim lê dîsa jî êdî qewet e mere firoqî ferdî heye ez nekarim wekî wî bikim ez lêborîne xwe dixwazim ke min nakarim mamostakî ew qas baş bim wekî kak Luqman îro hat cem me min bi rastî zor îstîfade kir bi xwe gelek mefa girt hêvî dikem carek din eger min jî ders got Hinek ji te hîn bibim wekî her zeman ji te hîn dibim hevalno. Eger pirsek heye bila em godar bin heval pirsê xwe bikin û kak Luqman to jî bersivê me bide. Kerem ker hevalên klas. Eger tiştek heye yan hûn jî wekî min eger tiştek dibêjin bêjin. Min lazim bû tiştek bêjim. Kerem ke heval Abdullah. Ha were were pêş, were pêş kerema xwe. Doktor bû. Ha. Doktor rastî mamoste gelek tiştê girîng anîn ziman. Hindek tişta yani him wek pirs û him wek fêmkirin ez dixwazim bêjim. Yani cara wextê mirov tiştekî fêmkirine dixwaze bêje ew jî pirs e. Yani gelo fêmkirina rast e yan ne rast e mesela ji bo wilo cara Ha wek em fêm kir tiştê ku gotî xwe tam spart civaka simple a besît û belkî civaka mueqed ancê civaka murekkeb salis. Niha di vir de mesela tiştek dibêje dibêje yan ez koçer im yan mesela ez koçerê berê me yan ez koçerê nûjen im. Eger ez koçerê nûjen bim çi nabe ez koçerê berê bim. Her wekî din rast e wek ew dibêje. Lê mesela ji bo min ez ew qas baş nabînim mesela vê birînê mesela. Yani ez koçerek nûjen im ama ez koçer im. Ha, ez dîsa ez bijim ez koçer im. Lê ew gotina ez bijim ez koçer im ji kur hatiye. Mane ji wê ji wê besatetê hatiye. Ji wê civaka besît hatiye. Ji bo wilo ez dibêjim Wekî me fêm kir jê civaka besît em bêjin pêvajoya guherînê û ya sisiya jî rûniştina nasnamekî nû. Lê tişta herî girîng ew e ku a sisiya de mirov çawa bikaribe guherînê çêke bi awayekî saxlem. Bele. Bele. Yani em wekî komentek ew qebûl dikin. Heval Luqman eger tu dixwazî koment bibeyî li ser wî ew bi kurtasî dixwaze bêje ew guhartin multi dimensional a. Yani ew nîne yani ji besît ji bo no ji no mesela و hemen eger tu dixwazî komentek bidî îzafek bidey me gelek memnûn. Ena me her kes te dît li gor xwe dikare tiştan şirove bike lê meseleya min ê di dersê de tiştek din bû yani ez ji xwe civaka besît wek binavkirin li xweşa min naçe ez ti civakê ji besît nabînim hele hele civakek weka koçerên li deverên ku em jêr dibêjin transhumansê dikin civakên pir tevlî hev in hîç besît nîn yani meseleya min meseleyek din bû meseleya min çawa wextê civak diguhere Ev guhertina civakî xwe li ser mesela me got çi? Min got ma tu qewlan fêrî zarokên xwe dike? Got koçer êdî neman. Wextê dibêjî koçer êdî neman behsa hemû koçeran nake. Behsa xwe weke koçer dike. Yan dibêjî koçerê kiça êdî neman. Wextê koçerê kiça nemane çi dibe? Ew pêdiviya bi zanîna wî bi rengê ku wî ew ji dê û bav û cîran û xelk û rûspiyên kiça fêr bûyî, rabe wana fêrî zarokên xwe yan jî derdora xwe bike ji holê rabûye. Pir bi awayekî hêsankirî ez karim wisa bibêjim. Evana ji bo bîrê min behsa wan kirin. Yanî ji bo bîrê muhîm in. Bîreke civakî, bîreke kolektîv bi pêdiviyên civakî û ferdên wê civakê re eleqedar diguhere, reng digire, zêde dibe, kêm dibe, hişk dibe, nerm dibe. Yanî min xwest ez vê bibêjim bi rastî bêhtir ser bîrê. Min Adorno jî te dît ji ber sedemên sedemeke din pê ve eleqedar kir ji ber ku Usivê Koçer bi rastî wextê ew tişt ji min re gotî bi yek hevokê ew qas tişt gotibûn. Ew qas tişt gotibûn ku xwe jî li ser meqaleyek berê meqaleyek berfereh nivîsiye. Bi hevokekê ew qas tişt gotibûn û behsa wê mutleqbûna mutleqbûna fermande ya awayên civakî kiribû û ew Te dît reşbîniya Adorno ya ji ber totalitarizma ku dibêje ranav a civakî jî bi vê nevê min têkiliyek danî di eleqeyê de xwe jî Frankfurtê ne dûrî Frankfurtê me û têkilî jî min danî hêja bû ez bi bîr bixim te dît. Lê fikrên ku xwendevan, xwendekar û kesê dibihîsin temaşe dikin çi bin ille rast yan li vê derê minaqeşeya wan nabe. Eger tespîteke şaş bi filan bi bêvan bi mirov dibêjin wele ne 1912 1913 ji dayik bû yan jî mir an jî axir çi bû mirov wana dibêje lê tiştê din. Tenê min xwest bibêjim ez ji civakek tu awayê civakê re nikarim besît bibêjim ji xwe lê pêşniyaz jî dikim xwendekarên li Rojava jî bi rengekî wisa nêzîk nebin ji ber ku civakê me yî heyî. Bila heval Xelîl bêje pişt ra te jî heval li nav klasê. Kerem ke heval Xelîl. Spas dikim. Ez bi hêvî me dengê min bigihê we ji ber ku înternet cim ne zîf e. Spasiya mamosta Luqman dikim bi rastî bi rengî sade û zelal û hêsan karîbû felsefekê ne şîrovekê lê rexne bike. Di nerîna de rexne bû ji felsefeya Adorno re. Li di vir de felsefeya Adorno heger me got bazdanek bû ji ji bîrekên ku di hişmendiya wî de dima berê xwe da hunerê weka rêyeka xelasiyê. Di vir de êş heye. Êş di bîrê de berê heye û di encama ku dixwaze baz de mesela di aliyê hunerê ve xwe jê xelas bike di wir de jî êş hate kişandin. Yani jiyaneke hemû bi êş bû. Mesela bîrê qut nebû jê. Mesela yê koçer jî ew jî êşeka mezin tê de heye. Yani di hafîza te î de nema lazim e ji te re. Gelo belkî Adorno dixwest kesên ew zordarî anîna ser civakê kesên tolîtar nizam şar dibêjin yanî desthilatiya mutlaq dixwestin ew civak ew qa kuştin ew qa qetil kirin dixwest xwe ji wê bîrekê xilas bike. Lê civakeka weke civaka Kurdî meselen an em di Rojava de jiyan dikin. Bîreya me je ji serpêhatiyên ku em serê me pê bilind in. Em vê bîrahnê em dixine xizmeta çi? Em dixine xizmeta rojna xweş an azadîxwaziyekê em digerin. Vir de em nêrîna me cuda dibê ji ya Adorno. Rast e yê koçer yê koçer jî ew jî ketiye rewşekê de ji welatê xwe qut bûye, ji hê xwe qut bûye, ji zozanê xwe qut bûye. Yê vî şekilê he bêjî. Lê îro li zozana ku digerê yê hê koçeriya xwe dikê ew kesê hinê çiqa bîra wî jêr lazim e. Ma qey go me bîr qut kir em ne civakê timamî ji holê dirakin. Ez dibêjim gelkî ji me re lazim e bîrê me werine tesbîtkirin. Çiqa amûr jî nema pêdîviyê wan mênin jî lê geleka mênin di weke perwerde ji zaroka re ji bo her tim dîrok were naskirin. Yanî ne diriya we amûrê ku em îro qet qet ku ev na jî ku em tenazul yanî em xwe ji wa tenazul yanî çi dibîn tenazul yanî em ji destê xwe jî berdin em ji destê xwe wa tişta berdin bawer ke em îde xwe ji cewherê xwe gewherê xwe dûr dikevin. Spas dikim. Gelek spas heval Xelîl. Wekî komentek bû. Eger kak Luqman tiştek dibêjî kerem ke eger na dikarî godarî xwendekarek din bin. Wela ez gotinê xwendekara bihsînim. Ser çawa heval. Heval li klasê kerem ke to destê xwe bilind kir kerem ke. Spas heval Xelîl. Deng keme deng. Dengê te nayê heval. Biborîne were pêş. Baş e bibûr. A baş. Xêratina mamosta Luqman dikim. Spas. Mesela taybet ji bo mesela bîrê zakîre. Niha ev zakîreya go car cana wekî mamosta Luqman di gotina xwe dawî de got. Car canan tê guhertin yan jî mecbûr e bê guhertin. Ev guhertina han li gorî mesleheta civatê tê ya na. Yani mesela ez mînaka yê bêjim li Amûdê bajarekî Rojava ye ez mel ser nan heye firne jê re dibêjim firne heye kesayet êgo nan diweziîne yan jî êgo nan dide xelkê navî Ehmedo ye navî Ehmed Go ye îca kesekî navdar ji bajarê Amûdê ew ji navî Luqmanê Golik e dibêje wa Ehmed Ehmed dikarî bi nam yanî kîlok nan bide min îca xelkê derdor dibêjin dibê navê Ehmed ko bû Ehmed ji bo xatirê gepek nan ji bo menfîet yanî ji bo ku wê menfîetê bike navî kire Ehmed baş bo menfîetekî got du kîlo nan ji xwe re bigire îca ev serpêhatî. û çîrokên bûne zakîraya civakî, guhertina wan li gorî ew çarçoveya civakî yan jî li gorî meslehet wisa tê guhertin. Mesela niha ew qasî zakîreyên kûr di mejî de heye. Mesela taybet ez bêjim ew qasî afsane hene hatine guhertin, rengê xwe hatine guhertin. Di merheleyekî zemanekî muhedid sabit maye, kesayetê wan diyar in, piştre jî hatine guhertin. Ev guhertin hetmî ye wê bê guhertin yan jî gorî mesleheta civatê tê guhertin. Tenê ev. Ser çawa. Kak Luqman Kerem ke ewa bersiv lazima. Pirseke xweş bû wisa bibêjim. Eger xwendekar jî bixwazin dikarin li serê hem karê masterê hem jî yê doktorayê bikin. Ew qasî berfere. Bîr illeh diguhere. Ew çawa diguhere meseleyek din lê illeh diguhere. Bi rengê ku ez pê daketime nexasim jî bîra civakiya eleqedarî cureyên wêjeyê devkî illeh diguherin yanî sabît namînin. Ji bo ku piçekî mirov fêm bike aliyekî meselê nîne gelek aliyê meselê hene. Yani ev na ne meseleyeke hema wisa xetek e. Na. Nexêr. Em behsa meseleyeke ku gelekî rûşê xwe berdane piralî bûye şaxê wê hene. Em behsa meseleyeke wisa girift dikin. Yani mesela pir besît bibêjim. Li nava gundekî wextê îcraker hebûne li gorî civaka wê gundê hin tiştan dibêjin mihafeze dikin ê din tiştekî guhdar kontrola xwe di çerçoveya wê de dikin û bi piranî li gorî mesleheta civaka gund in. Guhertin jî li gorî misleheta civaka gund. Lê em behsa civakekê nakin ku tenê aliyek wê hebe. Axayek heyî mesela em bêjin li gundê cîran mînak e. Ji wî tê ji wî tê kesekî bigire pera bidiyê de yan ji carekê pera bidiyê de ne timî pera bidiyê de û gotareke nû bide çêkirin. Ev gotar wê li her derî rûnene. Mesela li wî gundê ku em bêjin bi meseleyê dizane û li gorî xwe rêwresmeke îcrakirinê çêkiriye, wê ew gotara guhertî rûnene. Lê wê hebe, wê li cemê hebe, li kêlekê hebe, li gundê cîran hebe. Wê tesîrê li wê jî bike. Sibe, du sibe, rojek din ez nizanim. Ji ber ku meslehetên axê hine din in. Ev tenê wek mînak ez behsê dikim. Ew ez karim mînakekî cem we bidim Celalê Haco strana wî heye. Kî ji we dizane Celal çawa miriye? Yani bi qasî li cem me tê gotin serxweş bûyî xwe kuştiye. Bêhemd. Ê de baş e. Çima li ser Celal li ser Celal stranek bê wek qehremanekî behsa wê bike? Ha dibêjin em ê bakin mitirbekî ji wan mitirbê mala Farê û bila bêjin li ser Celalê Haco. Axir ev ji ber ku hêza wê malbatê hebû dikarî li ser Celal ku hingî cihê malbatê li odê rûdinişt stranek wisa bide çêkirin û ev na heta îro jî hatiye hê jî hin dengbêjên eleqa wan bi herêmê re nîne tirbespî bi çavan nedîtine min li Mexmûrê mesela yek qeyd kir strana Celalê Haco dibêje. Nizane tor ku dere navê torê nizane navê tirbespiyê nizane lê strana Celalê Haco dizane. Hatiye gotin bi pera dane gotin. Ev alî wê timî bimîne. Aliyên cihê ên hêza civakî, desthilatê, tiştên biçûk ê şexsî jî dibin, ê mezinî şexsî jî dibin, meseleya nakokiyên civakî, reqabetên civakî, meslehetên civakî ev hemî wê bi hev re hebin. Û ev hemî bîrên cihê li cem hev tesîrê li hev dikin ji wê çê bikin. Ji ber wê ji xwe ji ber van tiştan bîr diguhere, bîr sabît namîne. Wextê tenê şûr hebe, di bîrê de wê tenê şûr hebe. Lê wextê jiyan guherî, şûna şûr tişt nedî çêbûn û tişt nedî çêbûn û êdî mirov kare bihizire tiştên ku nanînin jî dikarin çêbibin, mirov dikare wê bîrê biguhere. Dibi yanî wisa diqewime. Ew meseleya şerê şûr û mertal dibin şerê tiving û kozikan ji wir tê yanî. Mesela tu dibînî di dema behsa hin çîrokan tê kirin de gerek gerek tiving nebe lê tiving heye. Gerek top nebe lê top heye. Dikare sibe disbe teyare jî hebe, tiştê din jî hebin. Evna destûr çiqasî civak destûrê bide çê dibin. Her li mesleheta kê ne li mesleheta kê ji ber ku aktor gelek in. Hemî dixwazin tesîrê bikin. Eger tenê civakeke gund a îzolekirî hebe em behsa wê dikin, wê li gorî meslehetên giştiyê wê civakê çê biguhere ev bîr. Bi qasî ku yek yek endamên wê civakê destûrê bidin guhertin wê çê bin. Eger civak endamên wê qebûl nekin ji xwe ew guhertin çê nabe. Tenê pêşniyaz muzakere dibin û dikarin bên redkirin ev pêşniyazên tên muzakerekirin ê guhertina bîrê. Bi rastî meseleyeke pir xweş e ez dirêjtir nekim lê hêjayê pirseke xweş bû. Hêjayê mirov li serê gelek kesan jî nivîsiye. Mirov pê dakeve nexasim jî di çerçoveya Kurdistanê de mirov pê dakeve karên meydanî bike, lêkolînên analîzên metnan bike li ser vê yekê heta civakên heyî ê li cem hev heyî ê tesîrê li hev bikin ê ji hev derxe bi wan dakeve ev hemî biya min ji bo akademiyekê karên hêja û divê bên kirin ji bo pirsê ji mala te ava. Gelek spas. Heval no nêzîkî hew deqey me maye eger hûn pirsekê din dikin gelek keyfxweş dibin. Eger na dîsa pirsek heye li klasê? Heye heval no? Ez eger dixwazî mamosta bi kurtasî bersiva pirsekî min jî bide ji kerema xwe. Li ser Genç Xelîl meselen guhartinên yan na çi dibêjine dispute dispute dibe çi bi kurdî berî her tişt disputek heye li çend away cuda meselen hikayetê wî cuda ye Ji bo hinek xelk mesela kesekî negatîv e kesekî ji hafizey xelk de mesela ew pêşketin mesela te dikariyeke komentek li ser wî bêjî gelek memnûnim. Tu navê hevalên zêde got eger li ser wî jî mesela bi wê tiyora xwe nehato anî ziman eger bizanî mesela meseley dispute ji bo hafizey meriv ji bo bîr bîrê meriv Ya müzakerekirina bîrê. Belê. Yani müzakerekirina bîrê di mesela Genç Xelîl de jî bi piranî di nava civaka gundewariya Kurdî de aliyê wî pozîtîf bêhtir derdikeve pêş. Wisa yani müzakere bi rengê tu dibêjî müzakere bi pêşniyazan çêdibe. Yani bîrek heye ji rê û resmê gotinek heye, metnek heye. Du metin çêdibin, sê metin çêdibin, ev tên pêşniyazkirin. Ez min destpêkê de jî got ez li ez ne avaker dibînim wextê mirov li eslî dipirse. Pirsîna li eslî pirsîna li eslî esasê meseleyê şêlû dike, wenda dike. Di bîrê de esasê meseleyê çi ye? Esasê meseleyê çi muhîm e? Ji bo aliyekî civakê şêweyek şêwe şêweyek muhîm e. Ji bo aliyê din şêweyekî din. Ji ber wê yek eslî ji bo wî şêweyekî yek eslî ji bo şêweyê dî ye. Û belkî jî heta ew jî ne rast e mirov bêje eslî ji bo şêweyekî ji bo şêweyê din. Eslî di vir de pirsgirêk e bi xwe. Mesele hebûna pêşniyazan e. Gelek pêşniyaz hene û ev di nava civakê de, di civaka teng de, di civakên li cem hev de û di civakên ku ev hemî di navê de ne tên muzakerekirin. Min ji ber wê mînaka Celalê Haco da bi rastî. Yani mesela li cem me Celal serxweş bûye xwe kuştî wisa tê gotin. Lê stranê de qehremaneke. Yanî ji bo ku laşê wî neyê xwarin jî xwe dikujin yanî dibêjin ka necarekî bînin bila vê tabûtê qenc bişidînê da mişk û mar laşê wî nexwe qehremanekî wesa ye. Ji ber wê yekê ez dîsa eynî tiştî mecbûr dubare bikim. Muzakere timî daîmî ye û sedema ku hebûna şêwazên cihê hebûna pêşniyazên cihê pêşniyazên cihê ji bo muzakerekirinê. Halê hazir di mesela Genç Xelîl de aliyê wî baş şêweyên ku aliyê wî baş derdixin pêş wî weke baş dibînin bêhtir qebûl bûne. Ev nayê wê maneyê sibeyê wisa be. Sibe dikare biguhere. Ev muzakere eger bi şertê. Ku wêjeya devkî bimîne ev muzakere wê dewam bike. Ha na nemîne ev muzakere wê bisekine. Wê tişt nedî dewam bikin. Muzakere bi nivîsê bi vîdeoyan jî dewam dikin. Lê ez ji bo mînaka wêjeya devkî bibêjim kêliya ku cureyên wêjeya devkî hev hatin gotin muzakere disekine. Lê hera ku şêweyên cihê bên gotin ew muzakere wê dewam bike ev eleqe belkî ji bo hevalên dersê rehettir be eynî muzakereya nasnameyan jî tiştî wisa ye. Ji bo ku di sosyolojiyê de civaknasiyê de bêhtir muzakerekirina nasnameyê qala wê tê kirin ez mînak didim ji bo li ber hev bigirin ew jî pêşniyazên cihê tên kirin û li ser van pêşniyazên cihê muzakere tên kirin û evna daîmî diqewime. Îro diqewime nîv saet dikeve navê em em ka kêlîkê muzakere nekin em ê sibe dewam bikin tişkî wisa nîne. Muzakere bê navber sereqet daîmî heye heya ku ew mesele ew tişta ku li serê muzakere tê kirin hebe. Ji ber vê bi giştî ez wisa dinirxînim te dî di civaknasiyê de mesele piçekî cihê dibînin lê ez li aliyê bîrê de wisa dibînim em wisa dibêjin. Finnegan ez dîsa navê wê bi bîr bixim Ruth Finnegan di lêkolînên Afrîkayê de lêkolînên wêjeya devkî Afrîkayê de Ev tiştên xwe belkî bi vî awayî negotine lê ez digihim van encaman. Qîmet daye her kesê ku di îcrayê de cî digire. Ez jî dibêjim tişta muhîm ew e mirov qîmet bide her kes, her tişt û her detaya di îcrayê de heyî û ev îcrayê çê dike. Her detaya di îcrayê de îcrayê çê dike, bîrê jî her detayê çê dike. Gelek spas hevalno. Rastî gelek memnûn bû min tu hatî bûy mîwanê me. Hêvî dikim heval wesiyane sê saete lê dîsa jî hêvî dikim îstifade kiribin ewqas ke dîsa wesiyayiya me çû be. Mamosta Luqman me gelek spasê te dikin li ser navê heval û zanînge jî hêvî dikin to bibî mîwanê me îşala werî Rojava Sankî ez bi xwe li wir im. Ne îşala ez jî diçim. Em rast rast nêzîkî hevalên me yê mezin û azîz ku li wir tengasî û siûbey zêde hene lê li wir wana dersê xwe didomin û dibin mamostayê me yê paşeroj pêşeroj bi soranî paşeroj bibûrin. Gelek keyfxweş dim carek din jî toy bî mîwanê me lê ne ê carê bila em biçin simisterekî din. Hevalno min dibêjim hûn îsrahet bikin. Hinek hesabê me heye li ser meqale û tişt. Bila kak Luqman li vir nebe. Karê me yê hundurî ye. Pişt re ez li ser WhatsAppê min hûn haydar dikim çi dixwazim. Bersivê meqaleyê borî jî dîsa her li ser WhatsApp em dîtêl dikin. A li vir em karin bêjin mal ya wa kak Luqman hevalno hûn jî eger tiştek heye bi min bêjin Bila kak Luqman biçe û hûn jî eger karin na eger na bila li ser WhatsApp em dîsa karê xwe bidomin. Îro ji bo îro dibêjim silav û rêz û hurmet ji bo hemû wextekî zû em dîsa hevdu dibînin. Kak Luqman dîsa spas ji bo te eger tiştek heye bêje eger na bi me re bêje spas û bay bay. Ava tir mala we hemî ava serketî. Spas dikin. Heval no roja we xweş min niha dibêjim spas. Roja we xweş. Bila rîkordê xwe bisekinînim.